Ji stûdyoyên TRT Kurdiyê bi dengê Esîla Eyol roj baş siba bi xêr temaşevan nêja hûn bi xêr hatin ber ekranên TRT Kurdiyê wekî vê her hefte vê heftê jî helbet em ê li ser mijareke hêja û giring bi pisporên hêja re em ê biaxivin. Vê heftê em ê li ser çi biaxivin? Em ê li ser ragihandin û têkiliya baş û ya rast em ê biaxivin. Gelo çima têkiliyê me baş nabin yan jî em carna wisa hewl didin gelek tiştan bikin lê dîsa jî nabîne wisa. Maneya wê çi ye? Dibe ku têkiliyê me, ragihandina me ne rast dibe. Em dibêjin her tişt hate ser hev, êdî em ê çi bikin? Em nema karin tiştekî bikin. Ji bo vê jî helbet li stûdyoya me koçê jiyanê li vê derê em ê bîre biaxivin. Ger em jiyana xwe çawa saz bikin? Çima ew qasî em dikevine nav tengasiyê de? Em ê li ser van hemiyan biaxivin ji bo ku em jiyaneke baştir birêve bibin. Wê demê ez bi xêrhatinekê bidim mêvanê xwe, paşê em ser mijara xwe bi hurgilî bisekinin. Ji bo ekîba xwe yê muzîkê ez bêjim hûn bi xêr hatin. Esîla Eyol, dengê te gelek spas, straneke gelek xweş te dest pê kir bi mala bavê em spas dikin. Alî Ekber Ergün gelek spas hûn bi xêr hatin. Haluk Devrîm Keskîn û Sayî Mertem hûn bi xêr hatin destê we sax bê. Û verê xwe bidim mêvanên xwe Abdurrahman Yel em bêjin koçê jiyanê, rêveberê jiyanê ango. Tu bi xêr hatî ser çava hatî. Çawa ne baş? Baş im, hêviya min çawa ne? Em jî baş in. Îşala me îro jiyana xwe saz bikin. Îro bernamekî pir xweş. Nesa. Pir bi kêf û Bi heye kelecan. Û ne ê vê dira tenê ê ber ekranê jî bira amade bin. Ew ê di vê bernameyê de hem pir elmandin hem pir agahî û hem jî pir kêf bistînin. Ka em binêrin gelo mamosteyê ji me re çi bêje amade bin derwa ez bawer dikim em ê hereket bikin wisa taxmîn dikim. Ji ber wê em ê înşallah bi heyecan kelecan em li bendê ne. Nesrîn Karayılan pispora ragihandinê em bêjin tu jî bi xêr hatî ser çava hatî tu çawa yî baş î? Di nava xêrê de bin ez baş im hêvî dikim hûn jî baş bin. We me beşdarî bernameyê kir ez pir kêfxweş bûm mala we ava spas dikim. Em spas dikin ji bo ku hûn ê bi agahiyê xwe yê hêja hûn ê bi hem me hem jî temaşevanê me agahdar bikin. Kambirên nav bernameyê de çi heye paşê înşallah em ê berê xwe bidin we em ê we nas bikin. Lewra hevalê me ekîba me ji me re vêtireyek amade kirine di nav vêtireyê de nav bernameyê me de wê çi hebe ka kerem bikin em lê temaşe kin paşê em li vir. Têkiliyên însanan bi ragihandinê çêdibin. Ragihandin bes ne xeberdan e, carna mirov bi awiran, jest û mîmîkan jî têkiliyê datîne. Ev jî dibe ragihandina bedenî. Carna samimiyeta ragihandina bedenî ji ya axaftinê zêdetir e. Gelo têkilî bes bi peyvînê yan ragihandina bedenî çêdibin? Ragihandina rast û xurt çawa çêdibe? Ragihandina bê xeberdan çi ye? Ragihandina bedenî bi tenê bes e yan na? Wexta meriv di civatekê de mijûl dibe, ragihandina bedenî çiqas muhîm e? Wexta xeberdanê hewceye sewta meriv çiqas bilind be? Ji bo ragihandin xurt be, guhdarkirin çiqas giring e? Empatî çi ye? Bona ragihandinê empatî çiqas muhim e? Têkiliya ragihandina bedenî û empatiyê çi ye? Empatî ragihandinê çiqas xurt dike? Gava empatî kêm be, ragihandin qels dibe yan na? Wexta mezin bi zarokan re dipeyivin, lazim e ragihandina bedenî çawa be? Gelo empatî û ragihandina bedenî li hemû welatan eynî ye? Ferqên kulturê kîjan tesîrê li ragihandinê dikin? Di ragihandina dijîtal de empatî mimkun e gelo? Bersivên van pirsan û gelek agahiyên din tevî şîroveyên mêvanên pispor di bernameya dawiya heftê de wê bên ser ekrana we. Belê em ê îro li ser ragihandina rast me got em ê biaxivin. Mamoste bi destûra we em di xanim in. Ez ê di peyva ewil jî bidim xanima me yî hêja. Mêvana me Nesrîn Karayılan. Careke din dibêjim tu bi xêr hatî Nesrîn xanim. Em te nas bikin hinekî. Helbet ragihandin bi rastî gelekî giring e lê ji ber ragihandineke rast jî em we jî nas bikin baş dibe. Belê ez ji Mêrdînê hatime. Me beşa radyo, televîzyon, sînema qedand sala 2023 de. Yanî di wê demê di kar û xebatên min çêbûn, ana jî berdewam dikim, dixebitin ku ragihandinê rast jî em di nav mirova çêdikin, em di alîkariyê bi wan re dikin. Wisa jiyan berdewam dike. Yani ragihandin rastî di her demê de di jiyanê de ciyekî geleke girîng digire. Newsa ragihandin em dibêjin her tim yanî ragihandin axaftin e gelo em wê wê jî bipirsin em diaxivin em bêjin me filan kes re têkilî danî ev rast e yan ne rast e yan jî ragihandina rast çi ye axaftin ragihandin em wisa bipirsin. Belê axaftin jî ragihandin e lê ne tenê axaftin tenê ne peyv yanî wisa ku cana me re têkiliyê mirova bi re Li ser laş jî ser beden jî dikarin ragihandinê çêbikin. Mînak em jêr dibêjin jest û mimîk yanî zimanê bedena me jî ragihandineke a herî mezin ji xwe ew e. Mînak ez an hatim vê derê stûdyoya we min kir nêvanê xwe û bi bi rûyekî rûken te bi li hember min î wisa got bi bi dil û can de tu xeber didê û ez hebkî rehet bûm kelecana min çû ev jî ragihandin e. Yanî ev jî li ser laşê me ragihandin Xwe herî zêde nîşan dike. Ano ku rûyê te tirş ba got hêrsî ba ez qet xeber min nedida. Min ê bigote ez nikarim xeber bidim. Wê kelecana min hîn bêtir zêde bibaya. Îja ji bo tekîliyên serrast yan ê rastî ê xweş di nav mirova de çêbibe laşê me yanî bedena me di alî ragihandinê de gelekê muhîm e. Her gav em bikenin rû ken bin ne hêrsî bin wê xweş bi jiyan xweş. Wisa xweş e lê mixabin gelek kes yanî êdî ken nizanin em bêjin ji bîr kirine. Ez bawer dikim em ê behsa helbet zimanê bedenê jî bikin ez ji mamosteyê xwe jî bipirsim. Mamoste em her tim dibêjin ya bi tirkî dibêjin beden dili an jî zimanê bedenê em belkî bêjin. Tê çi manê tam wekî hinekî em bêjin Nesrîn xanim behs kir lê Wekî peyvê ew dema ku em maneya wê bêjin em karin behsa çi bikin? Te got agihandin xeberdan e, axaftin e yan jî tişkî din e. Xeberdan yan jî axaftin di nava agihandinê de 7% e. 7% xeberdan e. Yani ew qas kêm e? He qisa kêm e. Em bêtir difikirin. Em bêjin axaftin ew qas baştir e. 7% xeberdan e. Rast e. 60% bedena te ye. Jest mîmîk e, xeberdan e, rûniştin e, deng e, birîvçûndin e. Helbet ev heme maneyek e. Her tişt 60% ev e. Êdî ne wê çi be? Heft xeberdan, 60 beden, laş, êdî ne wê çi be? Ê çi be? Çawa gotin. Yani dengê te tu bi çi hawî dibêjî? Wekî em dibêjin tona wê ne? Tona wê. Tona dengê me em bêjin. Te bi çi hawî got? Êdî jî ev e. Yani 33 jî ji wê tê. Ragihandin gelkî meriv wî hawî zanibe. Îcarê ji bo wî hawî a rast û edêk te gote ziman pir dereve derewa dike. Çawa mesela? Bi xeberdanê xwezê em karin wê mînakî bidin. Mesela em bêjin hin çûş te de. Timsalê ew bû. Tamam. Deheb tiştê derew bêje. Vir bike. Tamam. Û yekî rast bêje. Binêre em ê wê çawa fehm bikin. Em ê çawa fehm bikin. Derewa tirsiya. Mamoste me qefla. Mişter got neçe heta dawiya bernameyê te got ez zû birevim. Ez te birevî. Deheb tiştê ne rast bêje, yeka rast bêje. Deheb tiştê rast bêje, yeka ne rast bêje. Em bêjin navê te çi ye? Navê min Nesrîn. Rast te gote. Tu ji kurê? Ez ji Mêrdînê me. E, ka ji yarê bêje tişkê derew kî bike? Mamoste direkt te wisa te keçik tirsand. Binê cara pêşî çawa kir? Min got zê bifikirim çi Kamera kamera aleka dikişînin. Min got navê te çi ye? Tişkî nekir. Rehet gote got Nesrîn. Min got tu ji kurê got ez ji Mêrdîn im. Çavê wî li çavê min dinerê. Çavê wî neçû bi cîkî de. Ama îcarê derew bike dîsa lê binere wê veka gavkatin dîsa bike. Je çend heb derew bêje. Ez ne zêde kelecanî me. Te pir kelecanî. Ez pir kelecanî me. Çawa kir çavê pêşî li jorê nerê aneka jî xwe amade kiribû vê neqlê li milê çepê nerê çima amadekirî bû fikirî bû wê nivisandibû ji aneka em tişkî din jê bipirsin. Deh pirsê din ez jê bikim. Bi çi hawî meriv gerikî jere ev ya binêre. Ez ê pirsa pêşî ji te bikim, çavê te ew ê nelîze. Weka gavka din rast ji min re gote ya. Di nava hevala de ê bi kurmancî nizane hene? Navê de Kurmancî yên zane hene. Tamam. Kürtçe, Kürtçe bilmeyen var mı içinizde? Tamam, em ê ji wan re tercüme bikin. Em ê ji wan re tercüme bikin. Pirsin, madem me fehm nake. Ew ê jî eynî weka Nesrîn çavê wê, ew ê pêşî nelîze çavê wê, di dorê jî çavê wê bilîze. Çav dixwe nîşan dike. Erê. Di dol di doxê. Di dol di doxê ew ê bibe çi? Çar. Çar. Çavê wê lîst? Na. Çavê wê nelîst. Nelîst. Vê neqlê heşt bifikre, heştê bike di filqa ama bira til çavê wê binêre. Til min nenêre, til çavê wê binêre. Heştê heşta bifikre bîne ber çavê xwe wê bike di filqa ama bira her filqkî ne çar be. Dido dido. Dido dido dike çar nake heşt. Ê te got bila ne çar bê? Tam bira ne çar be. Qet çênabî. Çavê çûkir. Çavê çûkir. Binêre icarê. İnsan difikire mamoste. Binêre. Ja esîla binêre. Esîlan gözlerine bakalım. Mamoste Tirkî jî ji mêvana me bipirsê lewra mêvana me Kurdî nizanê. Her diya de jî binê binêrin. Ak me bi Tirkî jî pirsê, ak me bi Kurmancî jî pirsê çavê wan eynî ciya wê binêre. Esîla iki kere iki kaç? Dört. Di çav de listikî çêbû? Çênebû. Nebû. Sekizi düşün, sekizi gözünün önüne getir. İkiye böl ama cevabın dört olmasın. İki tane cevap istiyorum senden. Gözlere bakın. Ah, hemen yukarı. He, çav dîsa Dîsa çû. çû banî. Dîsa çû. Binere. Yani ev tê mane ku zimanê me tiştekî bêje jî laşê me bersiveke din dide ne wisa? Em vê nabêjin yani. Mesela gavkadin tişkî xelet gote ne gote goçar. Ya jî dido dido. Ewana ne rast bûn ama çav dîsa nesekinî. Te ji ber ku difikirî yanî meriv kare bêje çi ji meriv kare viya jî bike. Wadê çavê wî li kurê dinere meriv kare vê neqlê çi difikire meriv wê jî fehm bike. Çawa wisa? Çawa wisa? Xwezî min jî nîşan bide. Na. Na bes. Wadeke Mînak bes bû. rêz were sira min de em ê wê jî Em ê înşallah wêna jî berdewam bikin. Wê demê em ê bi Esîla re em berdewam bikin. Bibore şaş got lêborîn dixwazim êdî tevlî hev bûn Nesrîn xanim. Em tevlî hev bûn. Mamoste te em hemû te wisa te hişê me tevlî hev kir em wisa bêjin. Ragihandineke rast me got lê mixabin. Ez bawer dikim îro ragihandina me wê tevlî hev bibe wisa xuya ye. Ê baş e me behsa ragihandina rast kir. Helbet me behsa zimanê bedenê jî mamoste wisa li ser me ceriband jî me kir. Lê dîsa jî ez dixwazim yan di vê çarçoveyê de te gelek xebat jî kirine. Ji vî alî li ser xebatê de tiştekî ku tu bêjê nav jiyana me de her tim heye lê em vêna şaş dikin ev ne rastiyek e tu karî behsa wan bikî. Mînak me got deng û bilindayiya wî ya jî gelekî kêm be yanî tona dengê me jî di ragihandinê gelekî muhîm e. Wek ku mamoste got bedena me jî alî ragihandinê muhîm e. Yanî samîmî yanî li ser laşê me axaftina laşê me yeka samîmî bence ji bo ragihandinê gelekî tiştê samîmî nîşan dide. Mînak ku wek min dîsa jî got ez rûken bim wê hîn bêtir samîmî bibe wê sohbet civak gelekî xweş berdewam bike. Ango asabî û ya jî were hêrsî xuya bikim ew di nîvqurtî dimîne û İnsan naxwaze baxwe ne wisa. Yani ez bawerim Ez ji te re bêjim Nesrîn tu bi xêr hatî. Hadî ji me re behsa bersiva kir. Tiştekî cuda ye. Lê Nesrîn xanim tu bi xêr hatî ragihandinê me îro biaxivin. Yanî ev dîrek rûyê me nîşan dide ne wisa? Wisa zaten serî set di rûyê me de nîşan dide paş de jî wek ana ku ez xeber didim jest û mîrk destê min de pêçiyê min de gelekî dile. Ew jî bo me re tekîliyê hîn bêtir samîmî dike û baştir dike. Yanî bedena me Li alî ragihandinê li ser tekîliyê bandoreke gelekî mezin dide. Ê peki em ê çawa van têkiliyan baş bikin? Em wisa mamoste ez piçikekî bersivê nadim te ji xwe wextê me bi xew re bê dewra em bêjin piştî bernameya me bernameya Nesrîn xanim heye em ê wê bişînin ji ber wê hinekî me bidin axaftin. Em zorê bidin ragihandina wê paşê me ya we bistînin ji xwe. Yanî em bêjin di navbera malbata de bi taybetî ez vê bipirsim malbatê me Kurdan pir zarok in hûn zanin û di nav malbatê de têkilî jî hin cara kêm dimînê. Em wisa bipirsin. Bi rastî hinek zarok pir bêdeng dimînin, hinek zarok pir hêrs dibin. Têkiliya rast ya di navbera em bêjin dê û bava û zarokan de divê çawa bê? Yanî em ê vê çawa rast bikin? Em hemû dibêjin bila têkiliyeke baş bê, rast bê, navbera me xweş bê. Lê gelo em çiqasî vê yekê dikin? Ev jî helbet giring e. Ez dixwazim hinek behsa vê na jî bikim. Belê di malbatê me de got, te mînak gotin wek we jî got nav Kurda de Têkiliya dê û bav li alî zaroka de carna hema wan tînin dinyê de û dihêlin. Yanî piranî zêde keç di hundirê xwe de xwe vedişêrin. Bi diya xwe re, bi bavê xwe re gelek tişta parve nakin. Xort hinekî din e yan ê kur hîn bêtir diha warê xwe derdixin holê lê keç yanî qîz ez ser xwe karim bêjim di tiştek tê serê min de ez 100% nikarim ji bavê xwe re bêjim hîn jî. Gelek keçên Kurda jî em wisa ne. Gavekê li paş dimînin. Gavekê li paş dimînin di hundirê me de gelek tişt diqewime em nabêjin. Yanî vêya şaştiyeke mezin e. Ku ez ji vir re ji hemû keçê me re dibêjim yanî pirsgirêka ka di serê me de ne taliya jiyanê ye. Mere dikare di diya xwe re parve bike, bi bavê xwe re parve bike lê li ser bav û diya jî de gelek tişt heye. Yanî gelek ew jî hinekî bi nêzîkayî di ber zarokê xwe diherin. Ne tenê her her derê de. Hêrs neçin ne wisa? Hêrs neçin. Quralên di malê de gerek hinekî sivik bin. Yanî em gelek car ji bavê xwe em dibên bera bavê min nebihîze. Em pir di tiştekî normal jî be em derkevin kolanekê jî bera bavê min nebihîze. Rast e. Ji ber ku veya jî yanî derva jî gelek derva jî veya bandorê dide ser. Lê em dibêjin dikarin veya bêjin ku dê û bav Gerekî hinekî di alî zaroka de bi samîmî herin. Yanî ne gelekî wisa quralê wan gelekî zêde tune be wê çêtir yan baştir be ji bo zarokan. Yanî aniha ez bawer dikim ji temaşevanên me em bipirsin vê navberê de hûn dikarin ji min re peyamê xwe bişên 0506 657 53 62 tê tiştekî hûn dixwazin bêjin ji me re bêjin ez ê ji mamosteyê me bipirsim. Yanî ez vê bêjim wê demê yanî niha tu ji bava bi taybetî te got bav tu ji wan bipirsî wê bijî ya ji min pê ve kî karê ji zaroka min hez bike ez ji wan pir hez dikim. Lê belê vê nîşan nadin ne wisa? Nîşan. Yanî wisa tu bêjî ez ji te hez dikim ev tişteke din e ama tu bêjî ez ji te hez dikim keçika min lawê min tu wisa têkiliyeke baş bê ez bawer dikim ew têkilî wê baştir be ne wisa? Wê gelekî baştir be bavê me hezkirina xwe nîşan nadin. Yanî wextê ku nîşankirina wan jî yanî hinekî bi te re biaxivim baş e aferim lê me hembêz nakin. Li baz bawer dikim ki li gelekî nav malbatê Kurda de bav qîza keça wexta dizewicin hembêz dikin. Ew jî digirîn falan. Digirîn ku ew jî yanî di pir ne baş çêdibe lê wextê giya jî dema biçûçik bû ew jî ne li ber mezin e ne li ber dê û bavê xwe tenê wextê radijin odeka Tabii wisa dîtine yanî em nikarin wan sûcdar bikin ji ber ku di em bêjin civaka me de tiştekî wisa ye mixabin mamosta me piçekî îro werine ser we yanî hûn mêr Naxwazin nîşan bidin hezkirina xwe yan jî wekî qelsiyekê hûn dibînin. Ev tiştekî pir giring e bi ya min. Dema hûn nîşan didin meraq nekin hûn qels nabin. Hûn ez bawer dikim ez bawer dikim hûn hê bêtir bihêz bibin wisa bifikirin ez dibêm wê baştir be ne wisa Wê zêdetir yanî baştir be. Hezkirin tiştekî yanî baş e. Mere gelek derxe holê. Ez vê yanî bawerîm yan wê him tekîlî jî zêde ragihandin jî wê baş bin, wê xweş bin. Hezkirina xwe gerek me rê derxe holê. Ne mamoste wisa ye. Na mamoste dibe xêr e hûn her du têne ser. Tê vegerî malê ne wer. Avê te bavê xwe. Ay na na bavê ez pir A jî mamoste an hat li vir gef xwarina hezkirina xwe zêde nîşan nakin. Ez vêya dibêjim na na ji min Yani pir em hez tiştek dikî, merak nabêjin, dikî. Lê wisa nîşan nade. Yani ez li vê derê band dikim ez bêm nîşan bide yani hembêzek Naka aneka li ber ekranê dibêje ez ê hênakê çi bikim ji te re? Min jî min wisa got yani ha em ji wan bipirsin ew ê bêjin ma ez çi bikim min te daye xwendin ez li te dinêrim xwarina te heye cilê te tune hene ma çi kêmasiya te heye ya mixabin ne wisa ye em ez her tim vê mînakê didim di vê mijarê de em dibêjin ya Türk filmi ez wisa bêjim ên Yeşîlçamê Ew zarok pir dewlemend in, malbatê wan her tiştî ji wan re dikirin. Dawiya fîlm de dibêje ya, ya bo te hezkirin neda min. Yanî her tim ez vê dibêjim bi rastî carna hezkirin ji pera baştir e, ji cil û bergan baştir e, ji xwarinê baştir e. Ew dema hêstê me têr nebin ez dibêm gelekî em ê birçî bimînin ne wisa ye? Rast. Yani divê em pêşî hêstê xwe jî têr bikin ez wisa difikirim. Ev jî ragihandinek e ez wisa difikirim. Ragihandina a en girîng e. Herî girîng ew e. Hezkirinê ji go me re yanî hîn bêtir kar xwe îfade bike. Anaka ez weya bivînim nîşanî min bidin me re baweriya me re jî me re zêdetir dibe. Ku werê dibê yan tiştekî pir xweş. Tu dibê ez ê her tiştî bikim wisa yanî hembêzek baş yanî peyvek xweş bavê te ya ji diya te bi te re bike ne tenê bav dê jî gelek yê me jî yanî quralê wan ê zêde hene ê girîng hene. Yanî werê naberê gerek Sed tune bin di alî hezkirinê de. Gerek mere wer yani ew. Şefaf bike heta ji me re hebe. Yanî em nêzî zarokê xwe bin yan jî dê û bavê xwe. Ji xwe ez bawer dikim ev pirsgirêkên ku niha di nav ciwana de derdikevin gelek jî ew in. Belkî mamoste bêtir zanibê ser vê mijarê. Yanî ji ber ku têkilî di navbera malbata de nemaye, medyaya civakî gelek zêde bûye, her kes destê me de telefon. Em li malê ne li ba hev in lê dîsa jî em bi telefonê diaxivin yan jî tiştekî dî dinêrin. Têkilî pir kêm bûne ne wisa mamoste yani em karin vê nabêjin di navbera malbata de bi taybetî. Têkiliyên malbata kêm dibin, ev rastî civakê jî tê, tesîrê li gelek tiştan dike. Wê demê kerekî were dagirtin, îja tu bi çi dadigirî dema xwe, li gora wê jî ji pozîsyon digirî. Te telefonê bigirî pê têkevî têkilatiyê, li gora wê xeberdana te jî, rûniştina te jî, jiyana te jî her tiştê te li gora wê tê ew kê holê. Tu bi diya xwe, bavê xwe re, hevalê xwe re li derve bî, bajala re bî, yani em bêjin kûçikî xwedî bikî, pisîkî xwedî bikî. Wadê xwezayê re bî, wisa. Serçavê Nesrîn rûken bû. Ne were Îro em ditirsin hereketek bikin ya. Jî ditirsim îro mamoste. Ne tişkî ji we nake. Mamoste em ditirsin tu li vir me îfşa bike. Em her du bûn yek mamoste dikarin me her du ya. Ez jî arika ji xwe tirsiyam. Ne tirsin xwe berdin ji min re. Kêfê jê bistîn. Mamoste mixabin em niha ez pir bi kelecan ez dibêjim gelo ez çi bikim ê mamoste bêje êdî ba xanim ev na wisa nîne falan. Na na ne tirsin. Rûyê bi keniya ne wextê te got pisîk. Çawa got pisîk keniya. Ev ya tê çi manê? Mesela me got telefon ser çavê wê çaxê tirş bû. Yani ez nakim. Ez vî tişta nakim. Ew ya min re zêde tune êk hebe jî ne rast e û ke ez bikim jî ez aneka veşêrim. Yani tê wê sê mana. Ama wadê min got pisîk weka wê pisîk li ber çavê wê çêbû kêfa wê hate rûkem bû. Ji bo wî hawî mesela em bêjin Van carê werê te got bav wiha bi kêmasî ji me hezkirina xwe nîşan didin. Bi rastî wê hezkirinê ya jî ragihandinê ne ki kêm nîşan didin. Rê girtîne. Em bêjin mesela heta Rê hinek rê ji ber ke girtîne gelkî merivan reya veke. Çawa girtiye pirsik pir xweş e. Em aneka êdî êdî li ba bavê xwe em karin ji zarokê xwe hes bikin. Yalnız bavê me diyê me li ba dê û bavê xwe Hê jî nikarin. Ne hênakê jî nikaribûn ji me hes bikirina. Mixabin. Çima ji bo wan tişkî kê fedî bikin. Yanî Eyb e. Eyb e digote. Dike şerm dikirin, eyb dikirin, fedî dikirin, nikaribûn ji zarokên xwe hes bikirina. Ji bo wan tişkî ne rast bû. Çima ev ya jî di çandinê de tê. Yanî wadêk tê li nav me dinerî civaka me hinek tişta girkî te nîşan nedana. Ji aneka wadêkê tu lê dinerî hatiye guhertina ka hatiye îro gihîştiye îro em ne weka berî ne em ji berê çêtir in lê rast e bi min mijarek dehî cuda ye keçik nikaribin xwe îfade bikin. Yanî keçik ne ji bav tenê re xwe nikare îfade bike. Ewro mesela Di medya civakî de yek derketiye naxwazim ew ka wî çi gerekî meriv jê re bêje bêjin. Her me tiştek tê serê pîreka a her însaniye. Li marketê çima ke ewan peda tê firotin dibê exlaq nemaye, li marketa çawa dixe refê, çawa xwanê ye, Weka wê tişkê eyîb be peda ki market de firoşe ew dike yanî eşkere dike û parê dike parê dike yanî te hênakî nikarî wî mirovî bi mirovayî qebûl bikî. Wadek te nikarî qebûl bikî wê çaxê kêm dimîne. Wê dide tirsandin ki wê da tirsandin jî. Ji xwe tu carek dî nikarî herê wekî destpêkê de Nesrîn xanim gotiya Însan ji yekî bitirsê, tu nikarî pêrî têkiliyê A di doya tê çawa bikî? Te carkê kiriye, carkê tu poşman bûyî, a di doya tu naxwazî bikî. Tu ne tu ne wêrê ji xwe bikê jî. Ê baş e Nesrîn xanim bernama te heye em te pir jî negirin ji xwe ez ê mamoste pir bidim axaftin. Niha hey ez karim ê de. Min kî jê dizî. Dikarim bêne. Niha ez hêza te distînim wisa tu li min dinêrî. Înşallah paş ez ê bikarbim ez wisa hêvî dikim. An jî bila Esîla xanim arî min bike êdî. Esîla xan alî te Min dewrim jî xapandiye. Ew ê jî alî min bike. Na li vir em ê em ê alî we bikin. Ê baş ez wisa bipirsim ê demê dawiyê de ji ber ku tu pispora vî îşî yanî hem belkî bi taybetî ji bo keça tu bêjê şîreteke tu bêjê yan jî gotineke li ser hareketê me li ser tevgerê me yan jî têkiliya me belkî bi malbata re belkî çend dê û bav li me guhdarî bikin hinekî Piçekî bi xweşbûn nêzîkî zarokê xwe bibin, tu çend gotina bike baş dibe. Belê ez yanî ba malbata û tewahiyê ê gilon me temaşe dikin ez wan gişa re dibêjim hêsê xwe me re derxolê yanî hezkirina xwe ku ya me hezkirin tedaviya her tiştî ye. Ez jî wisa Ji ber difikirim. wî hawî hezkirin. Rûkenî û hezkirin ne wisa. Rûkenî û hezkirin çiqasî me re hêrs bi ku em di jiyaneke geleke dijwar zaten di berdewam dikin di nava rojê de gelek tiştên serê me re lê wextê me re çû malê me re derî wa bi kêfxweşî vekê ku a di malê jî de diya me ya jî xwe ye me birê me re ew jî di malê de ew jî gelekî yanî jiyaneke dijwar belkî kişandibin wê rojê de bi rûyekî rûkem hev re rûnên çayeke germ sohbeteke xweş berdewam bike û hezkirina xwe derxe welê wê jiyan gelekî xweş be ez bawerim mamoste keniya. Mamoste dikenê li vir em dibêjim ya îro newêrim hareket bikim ji mamoste ka bisan bi rehet min em pêşkêşvanan tê bêjin pêşkêşvana me newêr hareket bike. Pir xweş xeber da kêfa min hate bi tiştê re. Spas dikim mamoste. Êdî hûn her tiştî wisa bi rexneyî de çavê rexneyî de dinêrin ya em newêrin. Di jiyanê de wadê ev ya pir têx ki jiyana te jî rast naçe. Ji bo wî ya wî ne were te got hêz nîşan bide te xweş xeber da tişkî xweş got te kêfa min hate jî teniya min. Bi hezkirin yanî me her tim got dê û bav lê jin û mêr jî yanî dema hûn çûne malê erê rast e îşê we pir e zehmet e hûn strêsê jî dibînin li kar gelekî barê we giran e lê dîsa jî xanimê xwe wisa ji wan re gotinên baş bêjin bêjin em ji we hez dikin Bawer bikin em xanim ne li benda tiştê wisa gelekî dewlemend û mezin in. Gotineke xweş ji me re bes e ne wisa? Ez bawer dikim ew jî wê bes bê. Gotinek xweş. Na gotineke xweş wê besî me be. Em gelek tişt naxwazin. Yanî dibêjin ya jin vê dixwazim vê dixwazim. Lê ne wisa ye. Yanî gotineke xweş, têkiliyeke baş. Belkî jî ew tiştê ku em wisa mezin dixwazin ji ber kêmasiya wê têkiliyê ye. Ji kêmasiya Hinekî jî em wisa bifikirin. Ji bo wî ew yek têrî nake hinkî zêde nake. Yek hebe wê bes be. Wê hê dinê jî dewam bike ez bawer im. Ez bawer dikim wê demê hûn ê bibînin çiqas jiyana wê xweş bê. Ne wisa dema ji xwe ya malê kêfxweş bê hûn ê hîn bêtir kêfxweş bibin. Ez wisa difikirim. Ji hundir dest pê dikin. Her tişt ji hundir dest pê dike rast e. Ka wê demê em muzîkeke guhdarî bikin. Nê spas dikim ji bo hem beşdarbûna we hem ji ber van gotinê we yî xweş Nesrîn Karayîlan pispora ragihandinê em ê we bişînin. Bernama we xwezî tune bana me yê we neşandibane lê mixabin em ê bi mamoste re berdewam bikin. We jî we me beşdarî bernameyê kir ez gelekî kêfxweş bûm spas dikim. Min jî dixwest wextekî xweş em hîn zêdetir dewam bikin lê karê min xebatê me heyî mala wa ba ez spas dikim. Saeta te xweş serkeftin. Înşallah her cihê ku tu çûyî bi rûkenî te pêşwazî bikin em wisa bêjin û her tim tu jî însanê li hemberî xwe bi vî awayî kêfxweştir bikî. Saeta te xweş mala te ava. Malê ava. Ya te jî baş e em jî muzîkek guhdarî bikin. Saet xweş, dengê te sax bê, dengê te her li dinê bê. Esîla mala te ava mamoste em niha jî bi tenê man. Tenê man. Ez niha ditirsim. Çû te de. Ay te wisa got ez bi kelecan bûm. Lê na ez ê zora we bibim. Ez wisa texmîn dikim. Pir pir agahî xweş werin holê. Vê stûdyoyê de. Înşallah em bêjin. Ji bo wî awî xwe ji mir berde. Ez newêrim wisa. Serbest. Teslîmiyet tune mamoste. Haydi kerem ke. Ê baş e wê demê em ê bêjin kî aliyê derûniyê de tesîra li ser zimanê bedenê çi ye? Em hinek ji wê bipirsin paşê em derkevine uygulamê em bêjin. Yanî aliyê derûniyê de em karin têkilî bi hev re heye? Pir bi hev heye. Derûnî bi Em karin bijim bi taybet ji derûniyê re tesîra wê heye. Ew jî çawa mejî di laşê me de enstrumana en rast herê rast mejî ye. Tu wadê mejî bixwazî dikarî wê bixapînî. Ê en xweş en rehet tê xapandin mejî ye. Mejî Herî rast ê rast jî mejiyê dîsa her du bi hev re. Yanî hem rast e hem karî wî bixapînî. Em bêjin mesela pir meriv hene êşa ser dikişînin. Serê wan diêşe û piştî serê êşê jî pir cara mîgrena wan çêdibe. Û di Yek ji wan ez im ez bawer dikim mamoste. Kitibî em karin wê çaxê li ser te jî xeber bidin. Wadek razana te de û weka ne ki di xeberdankî de civatkî de tê tişkî dikî ya jî em bêjin tu filmkî temaşe dikî tu wadê bi tena xwe dimînî demek ki biriyê te li jêrê ne. Biriyê te yani tu wiha seknandî wiha weka aneka seknandî ne awir kirî ne ne şerte ki meriva wiha adis awir bide. Ama dibe yani. Ama wadê Biriyê meriva li jêrê dortê de dikeve jêrê weka wê aneka. Mesela meriv difikire. Di fikirandinê de meriv çi dike? Weka gavkatin me ji Esîle û Nesrîn pirsê tedê awha kirin. Wadê ku were kirin tu were bike û eniya xwe bala xwe bide eniya xwe. Tişkî bifikire eniya xwe binere eniya te ew ke jidandiye. Wadêk tê jidandin weka wê Daîma tişkî dişuxile. Wê şuxilê weadek dike, însan dişuxile çi dibe? Dibetile. Weadek dibetile enerjî kêm dibe. Wê enerjiyê ke kêm bû îjerê piştî betlandinê êş dest pê dike. Goştê meriva naêşe. Di wir de jî goşt heye. Ji bo wî ya wê betlandinê wê şuxilê ki meriv awir dide ya jî meriv weka wê adis be ya jî bifikire ya jî xemgîn bibe. Vê çaxê serêş dest pê dike. Ama wadek meriv dikene çawa ye? Îja tişkî baş bîne bîra xwe, îjarê li eniya xwe binere, eniya te vê neqlê ne ji dayî ye, nerm e. Ti karî wê çaxê çi je re bêjim kê nexweşînik te hebe jî wê çaxê bi başî de diçe. Ew yek jî ji kurê tê. Wadek meriv eniya xwe dijdîne yan jî destê xwe dijdîne, laşê xwe dijdîne, baz dide ve gavka din her diya bi hev re got te got şima keniyay ve got her daîma meriv rûken be. Te hîç ji xwe pirsî ki hirçik bara te de tu rûken bî ew ê çawa be? Ne mümkün e mamoste. Ji xwe insan ji bera xwe. Hirçi bara bida. Rûken nabî kî. Ji bo wî ew girkî te birevî û tu karibî ew ya ne hirç be tişkek xeweta te bigire tu karibî pê tu pêr şer kî tu nikaribî pêr şer kî tu birevî ji bo wî hawî ji bo wî hawî rûkenî her daîma derûniyê bi xwe re nayne. Kengî bi çi hawî çi îca bike girkî meriv ewiya bike. A rast di zimanê bedenê de ew e. Îcarê zimanê bedenê derûniyê hawêk me gote bi temamî tesîr dike. Jê re jî pir lazim e. Ew ê derûniyê jî tenduristiyê jî di wê demê de çi îca bike wadek di bedena xwe li gora wî pozîsyona wî didê rûniştandin wê çaxê dihî ji te re encamek baş tê holê. Em karin bûya wî. Yanî li vir wekî we got erê me behsa wek te got rûkeniyê kir tebî hirç nehate bîra me me behsa têkiliyên însanî kirin lê dîsa jî ev jî ne rast e wê demê em wisa dibêjin ya her tim ken her tim erênî yanî ew jî nabê ne jiyanê de nebaşî jî heye neyînî jî heye. Wiha mînak tu çi bêjî e bikenim. Tu çi bêjî e bikenim. Tu çi bêjî e bikenim. Tê tê vê neqlê bêjî ev ya bi min çi henekê xwe min dike. Ne rast e. Tiştêk te gote ya jî tiştêk me qal kir ciyêk em lê ne mijarek em xeber didin li gora wê bedena me xeber dide. Mesela em bêjin ez ji te re aneka dibêjim Ez pir xemgîn im wala îro. Ka tu divê çi yani? Zimanê min rast nabêje ez dikenim ama ji te re dibêjim xemgîn im. Ji bo wî ewî hîç ne hewceyek ez bêjim ez xemgîn im. Ji xwe însan rûniştandina wî her tişt bê. Mamoste çi bû çi tişte hat? Tu çima xemgîn î? Min tiştek xeber jî neda. Ji xwe ji em bêjin têkiliyê Ez wiha sekinîm destê min Li ser zikê min e. Serê min hinkî li jêrê ye, çavê min li jêrê dinêre û riyê min ketiye. Te fehm kir ez xemgîn im. Weka wê miştere bi pela nivisandibe ya jî bi bernama bi saeta miştere qal kiribe ew ê sekana min her tiştî ji terefî min de nîşanî te da. Ji bo wî awî 60% vî zimanî ye. Zimanê bedenê ê laşe. Îja gerkî meriv fehm bike ew ya wê bedenê wê fehmkirinê meriv dê hî bêtir ê rast kîja uzvê me dibêjin, kîja organê me dibêjin. Dest dibêje, çav dibêje, poz dibêje, guh dibêje, ziman dibêje. Nava wan gişa de me gote ê en derewa zêde dike ziman e. Ama a en rast mejî ye. Di dû re kurê ye mejî meriv nabîne. Mejî bi çi nîşan dide? Mejî yan bi ziman nîşan dide, ya bi bedenê gişî nîşan dide, ya di hundirê serî de nîşan dide, ya bi çav nîşan dide, ya bi çerm nîşan dide. Di wî çermî de jî germî û sarî ti wextî vira nake. Ti wextî derew tê de tine. Ji bo wî ya wî ji wî zimanî ji wî zimanî 60 me gote ê bedenê wî şêstî jî hema bêje eger ki nexweşînik tê de tine be. Her daîm rast e. Derew tê de tine ye. Ji hinek hene dixwazim belkî tê jî bipirsiya ama ji ber ki xeberdan hate wê dere. Inkî wade merivaneka din nere populer Medya civakî hinekî pêş ketine ne wisa? Hinek agahiyê ne rast di wê medyayê de dizîvirin. Yanî em bêjin te a wiha kire te a disbûy. Te destê xwe girte te a disbûy. Li ser vê jî gelek tişt hene nivîs hene. Agahiyê ne rast in xelet in. Ê yanî dikarî bêjî wade meriv a disibe meriv wiha jî dike. Ama meriv adis nebe jî destê meriva dibe ku were girtin. Îja ji bo vî awî di zimanê bedenê de tiştê evrensel gerekî meriv lê bigere. Yanî em bêjin di bebekî de jî pitikî de jî eynî tişt e, di yekî pîr de jî, di pîrekê de jî, di zilam de jî, di yekî Yani di yek giştî em binêrin ne wisa? Di yekî reş de jî, di yekî spî de jî. Yani tu li kîja merivî binerî war hewceyek ke di her kesî de eynî tişt were nîşandan. Ne gavka din me li ser Esîla û Nesrîn min got binêre em ji yekî bi tirkî dipirsin, ji yekî kurmancî dipirsin. Îro her du li vê de rûniştîne ama her du pir ji hev du cuda ne. Çavê her diya jî lê çavê her diya jî ew ê eynî ew kê nîşan bide. Ji ber ku wê nîşan da li her derê ewî zimanî yek e. Mêrik îngilîzî be jî, pîrek farsî be jî, ereb be jî, biçûk be jî, mezin be jî, dirêj be jî, kin be jî di her kesî de gerkê eynî tiştî were nîşandan. Mesela tirsê de em çi dikin? Badê meriv ditirse. Çavê meriva firê dibe. Rast e. Wadek çav firê dibe wê tirsê di biçûka de jî were ye di mezina de jî were ye. Rast e. Her kes mezin û biçûk ji eynî tiştî natirsin. Ama wadek tirsiyan çavê wan eynî ye. Ya jî em bêjin bîn. Bînstendin bîndan. Wadekê kelecanî bi te re çêdibe dihî bi lez ti bînê distînî didî û ke kelecanî bi te re tine be dê yê dî. Ji bo wî em ê qala vana gişa bikin. Tiştêke li her derê em bêjin li Awistralyayê yekî aborjîn jî û îro li Anqerê ê zûtê jî wadeke em eynî tiştî di jiyanê de rastî wê hatin em bi çi hawî nîşan didin û meriv jî de çawa kare fehm bike tê çi manê. Pir cara wê manê em nizanin. Wê manê em nizanin. Ez ê îro ji we re heta ji min tê ez ê qala wan mana bikim. Û ku hûn jî karibin hinkî alîkar bikin ji min re wê çaxê jî hûn ê hem ê ber ekranê jî karin binêrin ê ku me temaşe dikin ew ê vê neqlê li ser xwe bifikirin. Ha ya jî ê malê bifikirin. Heta niha filan kesa wiha dikir binê min wiha fehm dikir lê ji niha pêvtir ez ê bi çavkî din lê binêrim. Ew ê jî van agahiya bistînin ji bo wî ya wê Em ê heta ji we tê Ez ê alîkariya we bikim. Ez ê bibim asîstana we îro. Em çawa ki kete ser milê min de. Lê ez hinek jî binêrim ka temaşevanê me çi dibêjin. Em li wan jî binêrin. Hûn jî dikarin tiştekî hûn meraq dikin yan jî dibe ku hatibe serê we gelek cara di mulakatan de dibêjin filan tişt kir wisa bisekirin vê hareketê bikin em vana em karin bi hev re li ser biaxivin. Mamoste ji me re gotina merheba ji Konyayê Mihemed Şêxo şandiye ser seraser çava gotiye tişta ji we re bêjim bila Bedena xwe ji bo kesê dîn nebetilînin. Gotiye civateke xweş e. Tiştekî xweş gotiye ne wisa mamoste. Rast e ev jî girîng e bi rastî divê em hey ji vê meselê hebin. Saeta we xweş, mala we avan berdewam bikin. Deng neşînin tenê nivîsê bişînin lewra em nikarin li vir deng guhdarî bikin. Silavê we li ser sera ser çava. Ji Wanê ji me re peyam hatiye ser sera ser çava peyamê we. Ji Mêrdînê gotiye merheba ji we re, civateke gelek xweş e lê carna gelo em hevdu şaş fêm dikin li ser têkiliya û gotinê hûn diaxivin lê gelek caran jî em ya rast fêm nakin. Mixabin ev jî ez bawer dikim ne têkiliyeke rast e. Mamosteyê me baştir belkî ji me re vana ragihînê dê baştir bibe. Merheba roja we bixêr. Em dixwazin li ser têkiliya rast ku em bi malbata xwe re rast bikin mamoste çend tişta bêje gotiye. Ez barim pirsgirêka me hemî mezin ev e. Nav bernamê de ew jê ye. Înşallah. Yanî hewce nake hûn navê xwe helbet binivîsin lê tiştê ku hûn dixwazin bipirsin ser mijara me em dikarin ji mamosteyê me bipirsin. Ji ber wê qet meraq nekin. Piştî peyam qediya ew ê em bersiv bikin ew ya tişkî girîng e. Tamam. Ji xwe peyamê min hindik man ez ê niha vegirim li ser vê meseleyê em ê bisekinin. Merheba gotiye roja bixêr. Îşala têkiliya me a bi we re jî baş bê. A me baş e heyran. Em kêfxweş in. Em mêvanê mala we ne hûn me temaşe dikin. Helbet ev me kêfxweş dike. Înşala hûn jî baş bin. Em ê têkiliya xwe baştir bikin înşala. Gotiye mamoste. Ê baş e. Di navber de dîsa ez ê peyamê we bixwînim. Ji xwe nikarim hemiyan niha xelas bikim. Em li ser vê meselê bisekinin baş dibe mamoste. Got nav malê de têkilatî em çawa bikine agahanî. Têkiliya rast kîjan e yan jî? A a navbera min war fehm kire navbera dê û bav de. û zaroka de yanî meriv çawa li ser wan Yanî min jî wisa fêm kir. Me mesela em bêjin yanî li gorî ku min fehm kir ez ê bêjim em bixwazin bi zarokê xwe tişkî bidin kirin em ê çawa ji wan re bêjin. Rast e min war fehm kir. Yanî wilqas bi hûrgilî nenivîsandiye ya rast. Îja em wiha bêjin em bêjin mesela tu jê re dibêjî kî were nanê xwe bixwe. Taştê bixwe. Di oda xwe paqij ke. Na em bêjin ciyê xwe rake ya jî raxe ya jî ödeva xwe çêke. Ne war. Te wadê jê re bibêjî her ödeva xwe çêke pir cara nake. Wadêk nake jê re tê te adis bû. Te adis bû dengê te bilind bû. Dengê te bilind bû mecbûr bimîne hare jî Harê jî bê dilê xwe dişe. Wadê ki çû bê dilê xwe kir wê çaxê jê tişkî nagire bi başî. Ji bo wî ya wî weka me pênc-şeş heb helqeyê gote wana giş bi hevdû ve dibin zincîrkî. Wê zincîrê bi temamî xela dest pê kir û bîha wî jî berdewam kir. Ama. Wedek meriv ji wan re gote, em jê re dibêjin yöntema sandwîç. Wek havê di heb nan navbera wan de ji parçekê goşt heye. Nankê em ê deynin binî tiştê baş. Nankê em ê deynin serê ew jî tiştê baş. Di navberê de jî tiştêkê em ji zarok dixwazin û di wê demê de hênakê nekiriye ji bo wî ya wî ne baş xwanê em ê wê têxin navê. Tê jê re nebêjî kurê min rabe, kurê min rabe hare û deve xwe çêke. Di heşdar dibêm rabe hare em warê nabêjin. Em dibên tu li vê vê derayî û te hênakê û deve xwe çê nekiriye. Ne wer. Em jê re hedisin em girkî wî rakin. Maşallah kurên pir bi aqil e. Nanê binî. Ama hêna ke ödeva xwe ranebîye çê nekiriye zilam weka wî tine ne wê anêka rabe here. Ji dêvlak te gote rabe here te vî hawî gote te pêşê wî ew kir mezin kir. Di dore kêmasiya wî nîşan da di dore te wî şande. Kêfa wî hate bi dil geş rabû ser xwe maçî kir te wî maçî kir û jerî çû wê dira. Wê çêkir. Wadek te gote em bêjin te xwe xwe dirêj kiriye û tu dibê kurê min tu çi zilamî de ka here tu were bêjî nabe. Xwe dirêj kirî qumanda destê de tu li televîzyonê dinêrî yan jî telefona te li destê de kurê min çi zilam e tu li ser çavê wî jî nanêrî û ew ê rabe û deve xwe çêke tu dibêjî wê çaxê tê baweriya wî bi te nayê. Ama wadek tu rabûyî ser xwe, weka kê ji te anêka li hevdû dinêrin, bedena me wadek li hevdû dinêre, wê çaxê tê rastkirin. Weka gavka din min gote ez dikenim ez ji te re dibêjim ez xemgîn im. Rast e. Nabe. Yani divê em tepkiya cih dê wê de bidin ne wisa? Laş, beden, rûniştin, birêvçûndin, ji birêvçûndinê de em dest karin dest pê bikin. Wadek birêvçûndina însana mirova dinêrî, dikarî ew ê kesîtiya wî çi be kişilxa wî ji serî heta binî gişî em ji te re tek tek bêjin. Rast e. Bînstendina wî, rûniştina wî, xeberdana wî, dengê wî, pozê wî, çavê wî evana giş hem ji terevî ê qarşiyê de tê ê li ber me tê fehmkirin hem jî em karin wê çaxê pergala xwe û her tiştek em dikin li gora wê eyar bikin û xwe di hîr rast bidin naskirin bê li em tê de têklatiyê de ne. Rast e. Ez bawer dikim ev mesela wekî te got dema azmûna têkiliyên ku herî zêde xwe re dibin di wê heyamê de derdikeve ne wisa mamoste. Yanî jî demkî Demkî piçekî wisa em bêjin pirsgirêk tê de zêde ne. Helbet malbat dixwazin zarok cihekî gelekî baş qezenç bikin, bi ser bikevin, mektebeke baş qezenç bikin. Dûr de em hinekî sînor derbas dikin ez bawer dikim. Vê carê jî ciwan ji xwe kelge kelawa germ e û naxwazin her tiştî bikin. Ji xwe zehmet e ji bo wan. Çawa em dibêjin îş ji me re zehmet e, em bêjin jiyan zehmet e, ji bo wan jî belkî dibistan Karê wî jî zehmet e. di demê de ew e. Yanî ew jî karê wî ye wek te got. Bi ser de li mektebê ji xwe em bêjin bernameyeke pir têr û tijî derbas dikin, têne malê jî. Yanî hin malbat bi rastî gelek tundiyê dikin. Ev jî têkiliyeke pir xerab derdixê meydanê. Yanî a rast em ê çawa bibînin? Lewra cihekî ku wêna em bêjin mekanîzmayeke ku lê binêrê tune. Cihekî ku bêje ya ev têkilî xerab e, ev baş e tune ez bawer dikim. Li gora mirova ji xwe ew ê diguhere. Yanî em ê çawa wê rastiyê bibînin? Wê wê rastiyê berê weka gavka din dîsa me qal kir herdaîm rûken. Herdaîm rûken ne tişkî baş e. Ji xwe dê û bav be meriv rûkenî an jî adiskirê Gerkî meriv nebêje ez daîma were min. Mesela carna jî di fîlma de dertê pêşiya me polîsê baş û polîsê ne baş têdî tişkî were heye. Yek jê pir baş e jê hez dike yek jê ne baş e. Heta ku wî êkê li wê dera wî din xeberdan heta kî îtiraf dike. Yek başî çê yek nebaşî çê. Dê û bavîtî nêwere ye. Dê û bavîtê Zarok wadê çi tevgera wî hebe, li gora wê tevgerê kerkî hêsa xwe di wê demê de û a rast nîşan bide. Yanî em bêjin di wê dira de xetakî kir û rabû em bêjin li birê xwe xiste, li yekî ji xwe biçûktir xiste. An jî. Ji qastiyê rabû tişkê qetan da rijande. Tu wê çaxê tu nikaribê ay kurê min tişt nabe. Tişt dibe. Gerkî tu wî tiştî nekî. Gerkî tu xwe pê re adis bikî ama wadek te xwe pê re adis kire ke em bêjin meriv di heb tişta bi dide weka dê û bav bi di tişta diçin zarûka. Ya xelat didin wan ödül yan jî ceza didin wan. Di wê cezayê de tiştê gerekî hebin û tune bin bifikirin li gora wê bidin. Em bêjin mesela ceza tu nikarî bêjî ez îro te vê xetayê kiriye ez xwarinê nadim te. Cezakî were nabe. Ew ya tê sûçkî dikî, tu dibî sûçdar. Yanî di wadê Lê mafê zaroka meriv nereyê evrensel dibêje kî dê û bav zarok hewceyek têr bike. Hewceyek nexweş be mecbûr e bibe nexweşxanê, wî bide xwendan. Lê miqate be ewlehiya wî dê û bav jê mesûl e. Ji bo wî a wî wan cezaya tu nikarî heta lîstik jî tu nikarî ji nav jiyana wî derxî. Te vê qedehê rijandiye vê avê ez bi te re nalîzim ya jî ez nahêlim tu bilîzî. Ev ya jî meriv nikare bêje. Ama mesela meriv kare mînakî bide em bêjin meriv kare bêje çi? Xwarin na lîstik em bêjin hero tu ji derve dihatî te jê re lîstokek te danî heftê em bêjin rojê yî ne wadê tu dihatî te lîstokek danî ew ro tu wê lîstokê naynî. Yan jî saeta telefonê kêm bike belkî. Te saeta telefonê tişkî pir xelat e. Tiştêk ne baş mesela tu dixwazî zarokê te bi telefonê bilîze. Naxwazim. Naxwazî. Ji bo wî awî tişkî ku ade ceza tu didiyê tu bêjî binê tişteke tu naxwazî bikî û tu wî bi ceza wî kêm bikî wadek tu kêm bikî tu li ber dilê wî şêrîn dikî. Wê tu dibê tişkî baş e ez te distînim tiştê qedexe dihê xweştir tê. Ji bo wî awî bi telefonê Ceza nayê dan. Mamoste ez ê peyva te bibirim lewra ez zimanê wa yê laş dinêrim aciz bûne. Kerem ke. Wê demê em ji bila ji me re muzîkekê bêjin ji ber ku aciziya we ji ser we herê bila kelecan were ji temaşevanê me re ez li benda peyamê we me ez ê bixwînim peyamê we gelek xweş hatine em muzîkek guhdarî bikin. Saeta te xweş, dengê te her li dinê bê em bêjin. Baş ez çend peyama bixwînim paşê em berdewam bikin mamoste. Silavê germ ji we re xwişkayê dibe gotiye ji te û mêvanê te re ji bo kurdiya we ya rêsen em gelek sipas dikin. Bi rastî em gelek mijara bi kurdiya we hîn dibin gotiye. Saeta we xweş, mala we ava. Bi rastî heta ji destê me tê, heta em karibin ku zimanê me kar bê bêje, em hewl didin bi mêvanê xwe re mijara ji we re behs bikin em bêjin. Ji xeynê wê dîsa ji Esîle xanim re peyamek hatiye, gotiye merheba roj baş ji Bîngö bibore ji Bursayê silav ji te re şiyandine. Bîngöl şewitî dixwazim gotiye repertuara me de dibe ku tune bê înşela careke din em ê bêjin. Gotiye bi malbatê em silava li we dikin ser sera ser çava em jî silavê xwe ji we re dişînin. Ji bo mamoste Abdurahman Xoce gotiye, Em gelek niha bi kelecan li we guhdarî dikin. Hinek hereketê ku heya niha me dikirin em bêtir êdî baldar in gotiye. Em ê binêrin. Ka ez binêrim bila mamoste got em ê stûdyo jî nîşan bidin, nîşanî me bidê. Mamoste hem ez wisa em bêjin hem jî ez vê bipirsim. Em yan çiqasiyê wê bi zanetî dikin û çiqasê wê heya me ji hereketê me namîne. Kerem bikin. Em ê bi rêz harin. Em pêşî xala birêvçûndinê bikin. Tamam. Di dora qala çav bikin, di dora qala poz bikin, di dora qala çerm bikin. Erê. Tamam. Û li gora wê jî erê kî jî bi çi hawiyê tê çi manê bira her kes amade be. Ji derhênerê xwe re jî bêjim bila zanibe ku em ê rabin ser piya ji me re wisa got mamoste. Tamam em dikarin rabin pirsgirêk Em bêjin tê bizewcî. Tê bizewcî çar heb kesîtiye me hene. Kişîlixê em bêjin. Erê. Kesayetî. Kesayetî. Yek ji yek ji ji sekanê hes dike, ji huzûrê hes dike. Yek jê ji serkeftinê hes dike. Tirkî her daîm serkeft be. Û yek jê ji kêfê hes dike. Her tim bigerê ne wisa e. Û yek jê jî ji tekûziyê hes dike. Yanî her daîma girkî tiştê wî rast bin, tiştê ne rast neke. Em bêjin wadê meriv ji xwe re dixwaze jiyana xwe bi yekê re çê bike bingeha wî. Ê ku bixwazin bizewicin wê li vana binêrin mamoste. Kare binêre em bêjin Ji xwe zehmet bû zewcandin. Zehmettir kir ez bawer dikim. Ji bo ke dehî xweştir karibe fehm bike em bêjin ji xwe re li yekî çawa digere. Wadê ke em bêjin dixwaze ki yekî ki wî her daîma li gora xwe bigire, wî mihafeze bike û lê miqate be, ew ji xwe re rûnê û hevalî wî ya jî hevala wî lê miqate be. Karibe pala xwe bide, pişta xwe bide, jê re pişt be. Birêvçûndina wî ew ê çawa be? Mesela birêvçûndinê wadê hineke hene, deprem jî deprem jî çê bibe. Deprem jî çêbibe. Hêdî hêdî wisa rehet. Ew ya ji êke huzûrê hez dike. Ama hinek hene em bêjin ew ê hare dikanê ew ê ji xwe re çikolatakî bistîne. Bilez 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 diçe. Wadêk bilez diçe. Wadêk bilez diçe ew ya tişkî ke gerekê zû çêbike tişkî biqedîne û Vê tiştî ku wade kire. Zû bi zû îşê me hal bibîne. Û bi serkeftin biqede. Ez bawerim ez wisa mez dikim. Ew ya ew ya dixwaze kontrol pere. Mesela Evdilhakîm silavê xwe ji wî re jî bêje. Ser ekîba me têk dibêje Berî ki em dest pêkin ez dinerim rûniştina wî awha bû. Pir xweş bû. Wadê sekinî jî awha sekinî. Rabûkirî em rûniştîne rabûkirî sekinî. Min got saet xweş. Wadek merivaneke pala xwe bide, pişta xwe bide vî hevalê meriv nakeve. Di pê wê re hemen çi gote? Di pê wê re got ez wadek tê me vê dira kî heval dibêje karê min e ez dibê min harin ez li virê me. Ew ya êke te karî harê tê kevî milî wî. He, hinek jî hene jî em bêjin dixwaze dibê ez wiha me ez Her daîm hewceyî betlanê me ez dibetilêm, ez ji xwe re li huzûrê digerim. Wê çaxê hinek jî hene weka ke pisîka hez dike. Dixwazin wisa her tim yek ji wan hez ke falan. Ji wê çaxê em ê birêvçûndina wî hêdî dikarî ji xwe re ji nava wan bineqînî. Yanî tu li birêvçûndinkê tenê dinêrî, tu dîsa karî pir tişta karî fehm bikî. An jî Peki ji bo em vê fêm bikin wekî we divên bibin pispor? Em çawa bikin mamoste? Na. Anca tu ji me re bêje em zanibin. Pir pir spas dikim. En tiştê girkî pêşî min bigotana te. Pirsî ez aneka bêjim. War ne hewceyek meriv be pispor. Ama meriv ji xwe dibe pispor. Çawa tê bibî? Mekteba jiyanê filan. Na, li mekteba tune ye vî tişta. Na, mekteba jiyanê dibêjin ya mamoste jiyan me hîn dike. Ez ji wadê rûniştime el te dinêrim. El heval dinêrim, li heval dinêrim, el hevala dinêrim. Her daîm tiştêk dikin tevgerê wan çi ne? Yanî hinek hene em bêjin hêdî bi rêv diçin ev ya tiştek her daîm dike. Ama carna wiya jî dilezîne, ew jî dilezîne. Lê merivê der û dorê ê malbatê her daîm wan tevgerî wî çi ne? Lê miqate bin. Pêşî meriva bixwînin. Wadê ku wan mirova xwende winê wan bielmin. Meriva neka kitê pirtûkê dixwîne meriv naelme. Meriv namekî dixwîne meriv fehm dike çi tê de. Meriv mirova jî dixwîne. Mirov kengî bi çi hawîne. Wadek tu wan fehm dikî jerê wadek bedena wan diguhere meriv wê çaxê mana wê dê xweştir fehm dike. Îja tu çiqa Lê miqate bî, tu çiqas bala xwe bidî wan, tê her xusa xweştir wan bixwînî. Wextê te xweştir wan xwende, di nav xeberdana wan de, rûniştina wan de, wextê pir carek xeber dide bi taybet çawa dike û bi tevî çawa dike. Dengê wî bilind e her daîma an jî kêm e, zenûn e. Yanî wadek meriv li wan em qate jerî çi guhertiye meriv wê fehm dike. Wadek tiştê guhertî jerî vê neqlê manekî karî bidiye. Ama hinek însan yani mesela em bêjim bi min re xeber neda ama ez ê ji te re bêjim tu tê Diyarbekir bêje na. Tamam bêje ez nayme Diyarbekir. Êdî be tê Diyarbekir. Nayim. Minê te wiha kirine war, te got nayim mama. Nebêje nayimê. Ez çi bêjim? Xeber nede, ji min re bêje. Ji min re bêje, tu zilamî? Na. Hinek hene wiha dikin ne war? Hinek hene wiha dikin. Ev ya meriv kare ji re bêje evrensele? Piştî yek wiha ye, yek wiha ye, her du jî ne were. Tu ji min re bêje tê herî Diyarbekir? Mamoste tê herî Diyarbekir? Yan jî ez naçim. Binê li ba min tişkî dine, li ba te tişkî dine, li ba Îngilîza deyê bêtir Îngilîzî dibin çep û rastê, li ba me deyê bêtir me serê xwe berjor dike. Demek di xwîna min de heye. Di xwîna te de Îngilîzî heye. Ji bo wî hawî, ji bo wî hawî meriv gerekî fehm bike ki her daîm tiştekî dike çi ye. Yani hinekî wextî însanekî re tu derbas bike hindik gelek tê zanibê çi bertekê didê kîjan em bêjin tiştê ne? Eynî were. Ji piştê ki te wî nas kir tu wê çaxê dibî pisporê wî. Rast e. Tu wê pirtûkê dixwînî. Wê pirtûkê te xwende tu jê fehm dikî. Te wê fehm kir çi guhertiye tu wî zêv dikî. Jarê bi rastî tiştekî îro dixwazim bêjim û ê temaşevan jî fehm bikin. Hinek tişt hene weka gavkadin me got na. Hinek tişt jî hene bi îngilîzî re jî bi te re jî. Bi ereb jî bi kurmanc jî. Bi biçûk jî bi mezin re. Her her tiştê me yek e. Di vê dira de ez dixwazim alîkarîkê ti jî em karin Ez karim alîkariya bidim belkî heval nikaribin. Bira kamera çavê êdî bê bikişîne. Çavê wê. Çavê wê. Kîjan kamera? Di çav de jî temaşvan jî bala xwe giş bidin. Çavê êdî be. Mamoste tê min îfşa bike ez tirsî. Na ez ê tişta ji te bipirsim. Aneka mesela gavkadin me gote ya. Bi rêvçûndinê de bedena me giş wadeke dilezîne ew ya ê bilez dikin ewana Jiyana wan jî bi lez e. Tiştêk dikin jî bi lez e. Û pir deyî ji bo wan serkeftin li pêşê jî. Xewn xew ji wan re dihî zehmet e. Mesela hinek hene serê xwe datîne ser balîfe radizêne. Tê de radizin ya xwezî bi wan. Hinek hene jî bi saeta difikirin. Em kîja ji wan in. Yanî em em qala wê bikin. An jî ê Ber me di wê demê de çi difikire em karin wê fehm bikin. Gavka din me gavka din min got dol du do xetke çi goçar çavê wî neçû cîkî nefikirî. A di doya min got 80 bike di filqa ama bira bersiv neçar be wê çaxê çavê wî çû hat çû hat difikirî. Îja meriv vê neqlê kare fehm bike ki çi difikire. Çi difikire meriv ê çawa fehm bike? Em bêjin. Bila derhênerê min tê kîjan kamera bi çêkê ji bo wê pirsim, ez ê ji Devrim jî pirsim. Devrim abi sana da soracağım programdan önce Tamam. Wê ji muzîsyenê me jî bipirsê mamoste. Em ê binêrin di ferqa navbera min û ya em bêjin Devrim Bek de. Çi gelî temaşvana evana hevala aneka çi difikirin em ê wê fehm bikin. Tamam. Çi difikirin? Pêşî En tiştê organê me rast xeber de çav e. Çav çi difikire em wî fehm bikin. Mamoste bersivên zehmet. Te çavê te kamera ji nêz de çavê dibe bira bikişîne. Ez pirsê jê bikim. Mala xwe bifikire tu li malê li balkona te çi heye Çavê wê Çavê wê cih de lîst. Ama di wê demê de acaba bi Tirkî fehm nakin. Na na fêm dikin ew niha eyara çê dikin ez bawer dikim derhênerê min ji min re dibêje dibêje ji xwe em çavê te dibînin yanî ew na eyar dikin. Çavê wedek me pirsê kamera kamera bira çavê dibe min nekişînin. Çavê min xweşik nîşan bide. Bira dengê min were. Çavê dibe. Ez dîsa pirskî din bikim ji bo çavê te bikişînim. Tamam. Dema hazir bo tu dikarin guhê min de bêjin. Tamam bira wiha Ez wisa binêrim wê demê li we nenêrim. Ez li we nenêrim ez wisa binêrim. Tamam. Bira guhê te li min be. Tamam. Li tu badê biçûk bûy lîstoka te û em pêşî rengê wê çawa bû wî rengî ka binê. Çavê wê çû kirê çavê wê çû jorê. Nehat bîra min. Çavê wê çû jorê lê geriya. Yani lîstoka min pêşî kîjan rengê lîstoka pêşî binê pêşî em ê çavê wê bişînin jorê. Çavê min Di dû re ew ê çavê wê dûz binêre ew ê li ew pêşiya xwe binêre. Cara sêya pirsa min sêya de jî gelî temaşvana ez ê çavê wê daxim xwarê. Hadi bakalım. Tamam. Tê wadê xwe nêjdîne xwe yok neke. Tiştek min ji te re gote bira çavê te bikişîne. Çavê wê Bikişînin wê lîstokê mişte pirsê til rengê wê geriyay wedê rengê wê geriyay çavê te çû jorê. Min bi xwe bi hiş û bi qest min çavê te şande wê dire. Ji aneka pêşî li hunermendê ki tu jê hez dikî sanatçî tişkî janê hez dikî lê bigere binê dûz nerê dûz ner dengê wî bîne ber çavê xwe. Dengê wî binê anika tam bi temamî dûz bû. Deng weadê ki meriv difikire, çavê meriva dûz li pêşiya meriva dinêre. Îcarê vê neqlê pêşî me çavê te şande jorê. Jorê, Di dû paşê. re te dûz nêrî. Dûz min nêrî, e. A a sêya ez ê çavê te vê neqlê bişînim jêrê. Werê bifikire. Ha gelî temaşvana ez çawa pirsê temam dikim wî çavê bi temamî he Heme wê ew ke nîşan nade. Heta ke tu wî dibînî, heta tu wî dibînî. Kengî te wî tiştêke ji te dipirsim te dîte, wê çaxê jarê çav tiştêke dixwazim wî dike. Az seya pirsa min û seya ew ya nika çavê te dakeve xwarê. Te te di hawizkî de û wî hawizê ava wî pir germ e û wî di Ew ka xwe çermê xwe de hîs bike. Wî hîs daket xwarê, daket Ay xwarê. rastî jî daket mamoste. Daket xwarê. Erê. He, îcarê meriv kare. Tamam, ez meriv bizî kare. vir. Eve van her sê pirsê me, van her sê pirsê me pir girîng bû. Yekî ki Wisa tu min bixwazî hîs kir ez şewitî. te hîs kir. Tu wedê dişewitî çavê te datê xwarê. Em wedek de fikirin. Wedê çavê Me diçe jorê ê xarşê ki li te dinêre tu bixwazî tu wî fehm bikî, tu baş zanibî tişkek ji aliyê dîtinê de, ji aliyê renga de, şekl û şemala wî çi ye, mezin e, biçûk e, ew ke girover e, çargoşe ye. Van tişta wehdek meriv difikire, çavê meriva diçin rastê, şey diçin jorê. Wehdek meriv denga difikire, Em bêjin dengê çûk e, dengê çivîka ye, dengê avê ye, binê çavê te aneka dûz e. Tu çûyî wadê meriv denga de fikrê ya jî hunermenda strankî te de fikrê çavê te dûz dinêre. Ne ne li jorê dinêre ne li jêrê dinêre. Ama em bêjin yekê kî pir cara di ewka de jî mesela em bêjin di welatê me de evî tiştî pir hindik e ama li Amerîka jî pir zêde ye. Zimanê ê bedenê pir girîng e, pir li pêş ye û di mehkema de jî êm pir qasî dadgeha bêtir, dadgera bêtir ê ji vî zimanî fehm dikin gazî wan dikin di mehkema de. Wadek mehkûm tê ya jî em bêjin êk jê ew dikin li bendê. Gumanbar em bêjin ne wisa? Erê. Wadek tê wadek xeber dide hakim li tiştekê dadgeh tiştekî di dibêje dinêre ama ê ziman fehm dike ê weka me jî di wan mehkema de bi çi hawî dibêje dinêre. Lê zimanî wî bedenê dinêre. Mesela de ewkê pisporkî ê ajanê FBI heye hinek jê jî di medya civakî de jî derbas dibin. Ew ku di di pirtûka xwe de jî dinivîsîne dibêje kî dadge ji mehkûm re dibê wê pîrekê te kuştiye ya jî te nekuştiye. Dibê min nekuştiye. Dibê min nekuştiye. Vê neqlê mehkûm dibêje dibê kê wê parêzgerî wê dibêje ewqatî wê dibêje ez heqsa aminim pê kê wî nekuştiye heta wê pîrekê jî nemiriye win winê jî gavik din fehm bikin ew ê anêka wê pîrekê di wê salonê de ew ê derî veke û têkeve hundir. Ew ê têkeve hundir. Ew kê dadgehê pêşê dadgehê pêşê dibê madem warê gaz diknê bira were. Dibê wê piştî de deqe din têkeve hundir. De deqe derbas dibe di salonê de çend heb meriv hebin kiş bi hev re li derî dinêrin. Li derî dinêrin û dadgeh jî lê dinêre. Ew jî lê dinêre dadger lê dinêre li derî Dibê binê dibê binê wê jî ji min yeqîn kir ki wê pîrekê vê hevalê min vî zilamê wî nekuştiye ez dixwazim min wî berdin. Di wê demê de êk ji zimanê bedenê fehm dike êk ji zimanê bedenê fehm dike vê neqlê di mahkemeyê Amerîka de Ê Îngilîza de jî were ye, konsultasyon dikin. Tênê arakê dadger û bi hev re xeber didin, birya biryara xwe jî ya dibêjin. Dibê rast e min jî nerê, min jî yeqîn kir. Dibê madem we yeqîn kire wî berdin. Dibên temam em ê xeber bidin, em ê vêya jî bidin ber çav. Wî pisporê ji wan re dibêje kê we giş hal derî nerî, mehkûm li derî nenerî. Wî zanibû ew ê pê pîrekê nekeve hundir. Ji riyekê mehkûm li li derî nenerê zimanê wî bedenê got çi? Got min Got ev ya nayê miriye, got min kiriye. Mînakek din de jî mînakek din de jî deheb şîrket ew ê bi milyon dolara ew ê ew kê aqîd kê bikin. Peyman îmze bikin. Ew ê ew ê wê wadekî îmze bikin di madekî de Yek jê ê qarşiyê dîsa gazî vî pisporî kirine. Jê re dibêjin wadek me van aqîta kir li ba me bin. Li gora wê bibin me bajone. Dinêre ê qarşiyê ewka di rêza a sêya de awha lêvê xwe gez dike. Wadek lêva xwe gez kir. Xwe wiha dike çavî firê dibe lêva xwe gez dike û xeber didin madeya gişa diqedînin. Piştî qedan de ji wî dipirse dibê tu dibê çi? Dibê madda sêya de evana yeqîniya wan tam pê nehate ez war fehm dikim 13 milyon dolarê me dikeve rîskê. Wî madê dîsa xeber bidin. Çawa wî madê xeber didin Evana jî dibên dibê me ji riyê wê de betal bikirina. Peymanê. Ew ê betal bikirina ê 13 milyon û nîv dolarê wan di berîka wan de ma. Yoksa ji bo gemîkê Peyman danîne ji bo keştiyê. Li giravê li giravê vê ew kê çê dikin axîtê û bi xêra wî a wî Tê rastkirin nîja ji bo vî ya wî meriv gerkî zanibe. Çi tê fikrandin? Tê rast e di wê demê de ez nizanim tu li balkona malê difikirî an jî tu tê gavik din tişkî çêkî xaliya xwe dinêrî, tu kîja rengî digerî. Ez fehm nakim tu xalî ya jî balkonê difikirî ema ez fehm dikim ki tu tişkî bi reng û bi bêjn û ji aliyê bêjnê de, ji aliyê xwanê de tu difikirî. Yan jî em bêjin tu di wê demê de tu wadê li min difikirî ez xeber didim bi dengê min tu tê. Rast e. Yan jî em bêjin tu dibê anika xwişka ez li ber bahr bahr kêm bûbûma wê çaxê tu di bin nigê xwe de wê qûmê hêst dikî. Wê avê hêst dikî. Tu li wir î, ez dê xweştir karim te fehm bikim. An jî me got ya jî ê çav. Îcarê hinek tişt hene tu ê hazir digerî, wadê tu lê hazir digerî. Em bêjin tişkî bi reng bîne ber çavê xwe, çentê te, çentê te rengê wî çi ye? Zer. Zer e, wî bîne lê bifikire, bîne ber çavê xwe. Çavê te çû jorê çepê. Rast e. Binere. Çû jorê çepê. Îcarê ji xwe re çentekê reng mengê wê heyal bike. Binê çû jorê rastê. Rast e. Gavka din mewîşan de jorê çepê vê neqlê mewîşan de jorê rastê. Di jorê çepê de ê xwanê ê xwanê ê tizanî. Ê zanî ê hene hene. Ama di rastê de êk di heyal dikî hene. Ê ku ez dixwazim daxwaz dikim. Êk tu dixwazî hene. Yani di wê dira de tu pêşî ji xwe re heyal dikî ez ê çentekî çawa çêkim. Çawa bikirim, yekî çi reng bikirim. Yekî çawa ji min re lazim e, ew ê çawa li min were, li wî cilê min tê nayê. Tê em bêjin tu diçî ketî konfeksiyonkê tu ji xwe re cilkî bistînî û tu dibêjî eceba ez ji xwe re çakêtkî çawa Bistîm. Tu wadê lê difikirî ewî mêrikê ji bine re esnaf ji me bêtir Vê yekê zanin. Vêya zanin. Tişkî din ez ji we re bêjim. Ji ber wê ji me re dibê ev ê baştir li te were. Seraf û quyumcî jî nizanin. Özellikle nava temaşevanan de quyumcî hebin bira vêya baş guhê xwe bidin min. Zêrfiroş niha ji me re hate ser milê we. Zêrfiroş masê wan çawa ne? Êdî be. Cam in. Cam in. Kin in bilind in. Bilind in. Bilind in. Erê. Peki tarî ne rahnî ne? Rahnî ne. Rahnî ne. Tê de tije Mezî jî heye. Diyar e ku ez çûme dikana zêrfiroş. Belî tu pir çûyî. Em Mêrdînî zêr hez dikin. Pir hez dikin. Masa wan bilind e. Bilind e. Masa wan bilind e. Wadê bilind e. Çima bilind e? Ev ya jî ji Çînê dest pê dike. Ji berê ji pêş de. Mantiqa wê çi ye? Mantiqa wê. Wadê mêrkê zirfiroşê Çînî ki tê êk ew ê zêr bikire dixwaze çavî wî bibîne. Ji bo ki çavî wî bibîne ki ez li vê masê li vê çayê binêrim aneke kamera dikişîne kamera Çavê we xuya nabe. Çavê min nabîne. Ema wadeke ez wiha dinêrim çavê min xuya ye. Rast e. A pêşî ji bo ku çavê min bibîne bilind e. A didoya raniyê ji bo ku reşayiya çavê min bibîne. Navbera bebekê û reşayiyê de. Yani göz bebeği, göz karası. Ji bo ku her diya ji hevdu Veqetîne. veqetîne Dehî raniyê ji binî de jî ewk tê, Ronahî tê. roj tê, ronahî tê, ronahî tê. A sêya, a sêya cam e ji bo tê wê bibînî. Îja Ji bo wan tiştan bibînin em bistînin mamoste pir xweş xuya dikin. Ha îjarê ji bo wî her merivek dikeve wê dikanê dikirin nakirin. Nakirin. Her kes naykire. Her kes nakire. Canan tenê dimeyzênin. Ama jerê kengî fehm dike pekî tê bikirî ya jî nekirî? Binê evana di destê te de ne verî ne. Esnaf zêrfiroş çawa fehm dike ki te tişkê ecibandiye û tê bikirî? Çawa fehm dike? Em bêjin tu dibêjî wele vî guharê te ne baş e. Weke Xalî Sofî ji Xalî Şêx re digot wele şebeşê we Washingtonê we nexweş e ama te şebeşkî qedande bi nankî tendûrê we rê nebû. Tu dibê wele guharê te ne baş e. Nexweş e lê ka ez dibêjim ez wî bistînim. Zimanê te çi dike? Zimanê te derew dike. Yani tu dibêjî min wî zêrfiroşî xapande. Ama zêrfiroş li çavê te dinêre. Zanê tê bikirê ne wisa? He de êk tê bikirî ecibandiye û ne ecibandiye çavê te jê re tiştê rast dibêje. Ji wir bide em naçin dikana zêrfiroşan. Eger ki te wadê li em bêjin guharkî, bazinkî, te nerî û te wî ecibande, di hundirê çavê te de bebeka wî mezin dibe. Ha mamoste am jî wisa vaje. Ê her kesê. Ê pitikê pitikê zencî jî were ye. Pitikê zencî jî were ye, spiyê pîr jî were ye. Bi mir jî were ye, bi ter jî were ye. Pîrek jî were ye, zilam jî were ye. Bi her kesê re tişkî ki wadê binê mesela aneka çavê te bebeka wî mezin in. Çima mezin e? Ez wadê xeber didim bala te dikişîne. Tu dixwazî aneka godarî bikî. Temaşe dikî wadek meriv tişkî de ecibîne ya jî bala xwe dide bebeka meriva mezin dibe. Wadek meriv adis dibe binê aneka em bêjin stûdyo de yekê adiskirî hebe bebeka wî biçûk dibe. Em bêjin yan jî dikarî fehm bikî. Em jî karin fehm bikin em wan îfşa nekin. Ê aneka kurmancî fehm nakin adisin. Bebeka wan biçûçik dibe. Biçûk e, niha dibêjin Êk xelas bala be em wan herin. dikişîne, erê. Êk bala wan dikişîne, anika vî tiştî temaşvan jî. Êk anika li me godarî dikin xwe temamî ji me re berdane, çavê wan be bebeka na nav çavê wan a nav reşiyê mezin e. Ji bo vî awî êk zêr wadê çû em bêjin guhar te ecibande, Bebeka te çav mezin dibe. Ev ya dibêje ki ez fiyetî wî karim zêde bêjim jê dibe re. Fiyetî wî em bêjin. Fiyetî wî em bêjin. Çunkî qerar daye biryara wî qerara wî stendine. Çiqa bêje ya ka ji min re daxe fiyetî wî filan jî ecibandiyek tê bistînî. Û tiştek vira nake, tiştek derew nake lê xwanê lê dinêrî û tu dibêjî kî min viya kerî bi çiqasî dibe bira bibe. Bira perê min têrê bike bes e. Ew jî ji te re kêm nake. Gotiye dey hezar. Ji dey hezarî qurişkî danakeve. Ê biryara te zane, te gotiye min viya ecibandî ez ê bistînim. Divê ev êdî a min bê filan. Ê min. Ya an jî mecbûr e bistîne û neecibandiye. Bebeka te biçûk e. Wadê bebeka te biçûçik e, em bêjin wî çi xelas dike. Kare bi daha bifiroşe yê ecibandî ama kare daxe şeşa jî tê de wê kar bike zirara wî tune ye. Wê çaxê ji te re dibêje heft xwişka min. Rast e. Ji te re dibê heft çimkî te Wî bi deha nakirî. Te wî neecibandiye jî dibêje ki dibêje ki eger ki ez baha wî li gora ecibandinê Bidim ji xwe nastîne. Bidim nastîne, dehbêjim nastîne. Ez ê bêjim heft bira bê vî guhar dernê. Vî tiştî gişî 40 te Ew ku bû te îfşa kir li ê pêşiya te çav. Ji bo wî awî masa wan li Çînê dest pê kiriye, masa wan bilind e, masa wan ranî ye û masa wan bi cam e, xwanê ye. Yek te biecibînî. Zêrfiroş îro ji we hez nakin mamoste. We hemî îfşa kir. Biraz zanibin wê ya ji Kurd tê. Li her derê ranî ye. Ji bo sadece çav. Ama em bêjin mesela vê neqlê Te aşiqê yekî bûy. Tamam. Te aşiqê yekî jî bûy. Te aşiqê yekî bûy jî bûy. Tu çawa dinêrî? Awha dinêrî ne? Wextê te wiha nerî, tu dibê kî ez te diecibînim. Çavê te dîsa çawa ye? Çavê te dîsa mezin e. An jî tu ji yekî acisî. Tu ne aşiqî, tu dibê ya Rebî zûka ez ji viya xilas bibim. Wê çaxê çavê te çawa ye? Bixore lê derhêner dibêje kî ji vir şûn de em ê berçavke ber zêrfiroşan. Eger ke wê çaxê fehm nake ama tiştê mixabin. Ez jî elbet çareseriyek. Ew zêrfiroşê me ev ya belkî îro nû elimîn. Ez jî wisa Yanî ji Çînê wedek te ev ya vê masê ji Çînê hatiye ji bo vê hatiye avakirin. Ê ku em ê bikirin em ê çi bikin em nizanim divê li hev bikin. Ji bo wê min got mesela zarok jî were di hundirê Dibistanê polê de jî were. Mamoste wedek xeber dide, zarokê ke êk ew ê bielimin, êk ew ê jîr bin, êk wê mijarê ew ê fehm bikin çavê wan vekiriye. Rast e. Êk fehm nake çavê wî girtiye. Baş e, me mesela evînê guherand. Baş e, mekteb baş bû mamoste. Em qala wî nekin. Ma wî jî ne baş e. Ew jî baş e. Pir baş e. Gobeke muzîkekê guhdarî bikin. Hadi mijarê na na noqta deynin. Qirka min ziwa. Heke peyva qedî ez muzîkekê bêjim. Ê baş e. Mamoste hinek westiya. Bila hinek bêhna xwe berdê. Ê wî jî çavekî pir mezin bûn ez bawer dikim. Ew pir bi kelecan e ku wisa her tiştî ji me re bêjê. Muzîkekê em lê guhdarî kin. Ez bawer dikim dawiya heftê xweş derbas bên. Ha taştiya we belkî li ber we ye em birçî ne heyran. Em paşê berdewam bikin bila Êsîla ji me re muzîkek bêjê. Kerem ke Êsîla. Canda te gul babê canda te sozek vî rojavanda şev çû cane tu nehati ez mam heya melebanda canda te gul babê canda te sozek vî rojavanda Şev çû cane tu nehati ez mam heya melebanga. Tirsim ya dibe ji min na ev dilo li ba min tune. Tiştî bi serê min hatina hem ditirsim hem nebinim. Tirsim ya dibe ji min na ev dilo li ba min tune. Tiştî bi serê min hatina hem ditirsim hem nebinim. Canda te gul babê canda te sosek vî rojavanda şev çû cane tu nehati ez mam heya melebanda. Te xweş straneke pir xweş bû ne wisa mamoste. Saet xweş. Yanî li ser me got em behsa. Pir xweş. Evînê nekin lê bawer dikim ji wir berdewam dikin. Ne mimkün. Got ez ditirsim. Ê dema em ditirsin çima wisa em newêrin tiştek bikin laşê me xwe kilît dike mamoste. Em hinek jî behsa wê bikin. Ji li gora hêsa li gora hêsa bedena me her daîm dikeve pozîsyonkê. Yanî di beden tenê jî na Germbûna wê, sarbûna wî jî meriva dide dest. Em bêjin bira ne tirsik mezin be, bira ne tirsik mezin be, tişkî ki em bêjin em xwe saw bi ser xwe dixin, xwe dixovînin. Yanî Em bêjin ez hatim vê dere, ez dibêjim ya ew ê eceba çawa derbas bibe vê bernameyê, ew ê êdî be ez û em ê çawa bikin. Tişkî bi xwe re ew pirsê zehmet bêje nebêje ez ê karibim bersiv bikim nekim. Em bêje ez xwe ji wê ditirsînim. Ew ê tirsê ne weka a ji hirçê tirsandin ji kûçikê tirsandine. Ew ya tişt xwe re çêdike. Wextê tişt çêdike çi dibe? Yani em dibêjin pê stres gelo rast e mamoste? Stres e. Ew kê me laşê me germ dibe. Dilerize, xweydan dide. Evana dîsa di a sebiyê biçûk de jî, di ê mezinan de jî, di pîreka de jî, di. Di zilama de jî, di xwendeya de jî, nexwendeya de jî. Di her kesî de eynî tişt e. Ji bo vî avî zimanê bedenê ji bo ku meriv fehm bike û bêje a evrensel van tişta pir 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 girîng in. Tu bixwazî em bêjin di ewka me de çandina me de em destê xwe didin hev ne we? Rast e. Em wade destê xwe didin hevdû. Sêçar Çeşît ew hene, destan hene. Mesela meriv çawa destê xwe dide? Em bêjin ne îste. Merhaba mamosta. Te çawa destê min girt? Te halê te wate destê min girtiye, te jî dandiye ne? Rast e. Û tam destê me her du li hevdu girtîne, ev yek. Rast e. Peki yeka wiha ji tine ye? Merhaba mamosta. Merhaba. Rast e. Peki ev ya ne cuda ye? A ev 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 rast ev hinek ji dayî. Mesîh e. Binê a ki A dawî min ji dandî çêkir, min got ez ser te de me. Te xwest wisa serkeftina xwe nîşan bidî ne wisa? Ew ya nîşandan e. A pêşê ev tirs tê mê te. Şey a didoya min serê Wisa hema hêdîka ne? Ew ya bi tirs tê mê xwe dûr dixim, ez mecbûr im loma ke destê te digirim. An jî an jî an jî belkî destê te pîs be te tişkî bidî min. Yanî xwe de ew dikî, xwe dûr dixî. Ama a pêşê te pir rehetî, naturelî. Te ne weka tişkî dilê te de tine, maskekî tine ye. Xwezayî ye. Erê, tu çi hawî bî, te bûyî hawî te xwe nîşanî min da. A min û te û pêşî warê bûn, a normal bû. Ê wanê din yek jê yek dixwaze xwe yek dixwaze xwe bi ser yekî xe. Wadêk min ji dan de te çi hês kir? Te wisa destê min ji dan mamosta min got. Te got ev çi ye? Ne di dilê xwe de ama te ji min re negote. Min got xêr e. Te got xêr e. Yanî ev ya çima li min were dike? Bijarê yekî tu nas nekî û cara pêşî were bike. Mesela hinek jî hene û hat Erê ew qet nexweş e mamoste. Temamî ji te mestirim. Evana giş ne hewceyê Maneyeke wê heye ne wisa? Ne hewceyê xeberdanê ne. Jerê di laşê me de jî ew ê ew kê heye. Tu wadê vêya jî çi jerê dide hevdu kanalkî çêdike di navbera min û te de. Têkiliyekê çêdike. Têkiliyekê çêdike. Wê têkilatiyê de ez fehm dikim mesela destê min pir sar bû pir germ bû. Normal bû. Normal bû. Ama ke em bêjin kelecanî bi min re hebûna, tirs bi min re hebûna, stres bi min re hebûna, ew ê ji te re destê min dehî germtir bihatana. Hin cara jî pir xweydan didin wisa mamoste. Xweydan jî dide. Te xweydan hebû tine bû? Tine bû. Xweydan jî tine bû. Eger ki xweydan hebûna jî te yê firq bikirina. An jî em bêjin te bi her kesê re dest nadî, xwanê he rengê me îcarê diguhere. Mesela meriv dibêje yekî tirsî re ya jî yekî xemgîn re meriv dibê rengê wî çawa bûye? Can bê reş bûye rengê wî ne wisa? Reşbûn ê Yan jî zer bûye. Reşbûn te dî dibê xûna wî kişand. Wextê xûna wî kişand de re tirs dikevî. Mesela carna jî çawa dikirin rokê rehma Xwedê lê be pîra min lê Sadiq şifêrê me hebû. Çawa Sadiqa gotin Sadiq ew ke zerikî ye û çawa hat rûnişte pîra min sîlekî ji nişka ve lê xist got deyê zerka te wê rabe. Wê çaxê warî tişta dikirin. Tiştên wisa digotin. Ji rengê Sadiq giş zer bû ew bû falan. Me got çi bû? Got bitirse weka wê wê baş bibe. Yani bi wê tirsê rengî wî çû. Ya wê rengî hinek hene zer dibin, hinek hene reş dibin, hinek hene sor dibin. Rast e. Piranî sor dibin dema em kelecan dibin, em wisa fedî dikin. Eyd dibe te dî sor bû. Dibên tu bûyî weke silxesorê, bûyî weka tirp. Ji bo vîya wî reng jî evrensel e. Rast e. Rengê çermê me jî evrensel e. Em bi wê renga jî karin ê li ba xwe em wî fehm bikin. Me qala çav kir, çav çi difikire, çav te godarî dike nake, çav ecibandiye neecibandiye, evana giş me ji çav derxiste. Bedena wî li qarşî min çi hês dike me wê jî fehm kir. Poz jî poz jî girîng e. Poz jî didê. Min got belkî tu behsa dev, lêv falan bike lê. De, dev jî lêv jî em ê ji wê de ji çav em daketin ew. Ka em pozê binêrin. Poz. Poz ew çawa rast dike. Poz jî wadek em bêjin tê bêjî ez ê rabim ser xwe. Ez ê harim ya jî em bêjin mesela wê terekî wek avê ketê ka ez xwe galî vê avê bikim vê qedehê bikim. Wadek tu xwe galî wê bikî ê. Qulê pozê te çawa bibe bi te? Mezin dibe. Mezin dibe. Tê wadekê fikra te û tişkî heye mesela em bêjin di vê demê de bira eger ku were gerçî ne tişkî xweş e ama di wê demê de en tiştê xweş ki min fehm kir li Tirkiye yekê Qatîlkî Büyükelçiyê Rûsyayê kuşte, suîqast kire. Kujer heke bû rast e erê. Wadê ku berî ew ê wî bikuje wiha sekinandiye. Bedena wî wek avê eynî ji bo ku wî mihafeze bike li wirê ye. Wek avê alîkarî wî ye. Wek parêzvanê wa ye. Evet. Li gora wê sekinandiye ti tişkî tê de tune. Çavê wî carna wiha diçe tê. Tam ewê destê xwe bavêje çekê pozî wî mezin dibe. Berî ke wê bavêje. Di wê demê de ki yekî ki ji ziman fehm bikirina ê laş karibû wî bide sekinandin. Ya jî berî wî berra wî dana. Pozî wî mezin dibe, ça pozî wî mezin dibe piştî wî saniyekî destî wî çe çekê û bara Karlov dide. Bara Karlov dide Karlov dikeve. Yanî kesekî ku fêm bikira heba ne? Yekê ki fehm bikirina Dibe ku yan ew jî em tiştê bêjin aneka çend heb van zaroka dikujin. Di mehkemeyê wan de em bêjin gazî min bike bêje ka were kê vira dike kê rast dibêje li gora beden bi temamî meriv ji sedî sedî nikare çêbike ama pir bi rehetî karim ji te re bêjim sedî notê wadêk derewa jî dike wadêk rast jî dibêjin. Ez karim fehm bikim. Rast e. Bi xwe bîle îja em alîkarîkî bixwazin ji hevala. Dibe. Mamoste Emine bi Tirkî berdewam dike. Türkçe olmasının bir sakıncası var mı? Kerem bikin. Türkçe, Kürtçe bilmeyenler Ji ber ku hevalê me müzîkjen ez jî bêjim bi Kurdî nizanim mamoste me bi Tirkî bê bipirsê. Arkadaşlar birinizden herhangi biriniz yardım edebilirsiniz. Gönüllü arıyorum. Paso yalan söyleyin. Tamam mı? Ev tiştekî pir zehmet e mamoste. Hiç doğru bir şey söylemeyin. Tamam mı? Ya kendinizle ilgili olur, burayla ilgili olabilir. Ee, gönüllü olan var mı? Ben söyleyemem. yalan söyleyemem. Esra Hanım birinizden yani yalan yanlış bilgi vermenizi Mesela- istiyorum. Yaklaşık böyle bir 30-40 saniye yalan yanlış bilgili. Ama ama Ses geliyor mu acaba? Duya dibîsin derê nêrê min? E. Eyar dikin mamoste eyar dikin. Tamam bila mikrofonê biaxive. Mikrofon. Mikrofona xwe çi E, mikrofon piçkî nêzî xwe bide. E, temaşevan û êdî be tişî e, binêrin wade ki dereva dike ew ê çawa bike. E, ez karim e, tu guhê xwe bigire bira dengê min neyê te. Benim sesim gelmesin sana. Yok. Şu an gelmesin. Ali Ekber abi kulağını kapat, duyma. Ew ê qirika xwe paqij bike, ew ê çavê wî bigere, ew ê zimanê xwe, lêva xwe ew bike, deng diçe temaşevana nake. Diçe, deng diçe. Win jî giş li wê miqat. Tamam, we hemû hez kir ez dibêm qey. Tişkê rast nebêje, wadekî rast nabêje, însanê mirov mirovekî derewa dike, vira dike, çi nîşana dide me, Em ê wê fehm bikin. Ama rast nebêjî. Bak doğrular yok. Tamam. Hepsini Mamoste bi zehmet nabe ya. Söylemeye çalışalım. Evet. Başlıyorum. Evet. Şimdi yere bakmaya Aslında- başladı. Edibe görmedin ama. Gördüm gördüm bakıyorum Ben, ben. ben, ben şu an 9 yaşındayım ama hiç okula da gitmedim. Evet. Yani ne bileyim e, Temel Reis'te de 1980'lerde arkadaştık. Evet. Ve e, onunla beraber Kızılderililerle bir savaş yapmıştık. Harika. Evet. Ve oradan Amerika'dan buraya yüzerek de geldik. Jest mimiklere dikkat ediyor muyuz? Yalan söyleyince alın bölgesinde kırışıklık var. Evet bir Ondan oluştu. sonra evet. Dudak Bir kendi de inanamadı. defa- Yok olmuyor bak hiç, hiç yok. Şu an o bakış da e, zaten fazlasıyla var. Çok rahat ederek. Tabii bir eğlence gibi şey yapıyoruz ama, Ama e, mesele hep siz gringo. ortaokulda nasıl bir öğrenciydiniz? Ben ortaokuldaki halinize... Sanırım e, çok tembeldim. E, şu an e, sizce doğru mu söyledi, ya, yalan mı söyledi? Bence doğru söyledi sanki. Bir Siz daha doğru mu söyleyeyim mi? söylediniz, yalan mı söylediniz? Ben mi? Ne yalan ne doğru aslında. Yani, bir, Yani bir ara hangisine dün daha haberi de E, bu vardı. tembeldim. Tembeldiniz, doğru, Doğru yok. söyledi, Siz değil mi? anladınız. Peki nereden anlaşıldı? Çok rahat söyledi. Önce aradı. ifadesinde. Önce aradı. Önce aradı. O günkü e, Ali Ekber'i aradı. Ondan sonra gözünün önüne geldi. Peki nasıl aradığını anladık. Şöyle bir Şöyle yaptı. yaptı. Onu aradı Evet. buldu. Bulduktan sonra onu gözünün önüne getirdi ve olduğu gibi bize anlattı. Sen de o yüz şeklinden dolayı doğru olup olmadığını söyledin Ben ki fehim doğruydu. Ji ber ku hareketê rûyê, az ben öncekiler fehim mesela bu, bu, bu arada yengeye söyleyelim. Düşünmeden çok konuştum rahat, az önce. çok rahat. Yalan e, söyleyebilirim. o çok rahat söyleyebiliyor. Mamoste me got îro E, yenge ona bisekine. özellikle dikkat etsin yani. Şimdi e, veka me divê dira de gote wade meriv rahat ke çav bi- pir diçe û tê dixwaze xwe veşêre. Gözler kayıp gidiyor, saklamaya çalışıyor, göz iletişiminden kaçıyorsun. Çünkü yalan söylüyorsun, yakalanmak is- istemiyorsun. Ama vadek rast go, çavi düz limeneri. Belê mamoste. Doğru söyleyince gözler dik bakıyor. Benim adım Abdurrahman. Benim adım Eminsin. Hinekî em berê xwe Yani bidin ne- vî alî ji ber ku E, kamera ji bo wî kar avî- Bibore Alî Ekber avî. Ji bo wî avî, ji bo wî avî wadek meriv rat ke çavî meriva diçe û tê. Wadê meriv rat ke meriv lêvê xwe gez dike. Vê neqlê wî nekir ji ber her halde hunermend e loma ke qirka wî paqij e. Yan jî hîn Ji bûye. ber meriv rat ke qirka xwe paqij dike. Rast e. Wadekê tu lê digerî. Tê dibê Ez çi birê ez ê bêjim çi gelo bêjim? filan. Ez ê çawa Ew bikim? dema tu ji nişka ve tiştekî dipirsî ya bêtir Evet. ew derdikeve ez bawer Ew jî dikim. dertê. Ne wisa, e. Çima tu ji xwe re dem e, digerî. Wadê tu li dem digerî vê neqlê ew dibe. O pir hetê jî ji xwe ji bîr nake. Lê dawiya xwe nafikire. E, Galiyel dibêje e, mirovê virat dikin dereva dikin ji bo wan mejîkê pir e, Jêhatî. baş lazim e, jêhatî lazim e. E, çima ji bo ku vira xwe ji bîr neke. Wadek virê ji bîr kire vira wî dertê halê. Hevalê Ji bo wî ew hevalekî min têz hebû mamoste biborin serbêz bêjim. Digot ki ez di jiyana xwe de ewqas derewan dikim. E. E, Mejiyê min pir baş e ez carna ji- lê ji- carna ji bîr dikim min kîja derû li ku derê kiriye. E. Ji ber wê ez tevlî hev dikim digot. Yani demekî tiştek wisa heye bi rastî Heye. jî ne wisa? Heye. Ê pir virat dikin pir biaqil in. Ama wî aqlê xwe ji bo tiştê baş e, Bikar bînin helbet bikar baştir bîne, e. ew de î baştir be. Ama vir jî o heyalkirin jî di hundirê vira de derêva de e, heyalkirin heye. Ji ber heyal dikê te de fikirî. Ji ber te fikirî di navbera e, mejî bi sinapsa si- e, ewkê peyamê sinaptîk e, bi hev re dikeve rageyî wê ragihandinê wê enerjiyê bi elektrîkê wê elektrîkî jî çiqas di navbera sinapsa de diçe û tê hewsa e, mejiyê te zekayê te bi pêş te diçe baş dibe jîr dibe. Yani ew qasî jî bila derwa nekin em wisa bêjin. Heyran derwa nekin însan êdî fêm dikin. Ew jî tiştekî nexweş e tiştên rastiyê bikin em wisa bêjin. Tişkî din vê neqlê tê Ser alî min, min hadi. bikê vê neqlê Hadi. tê alî min bikê meriv ji bo yekê binivîsîne çend yek lazim e? Ya wek Meriv ji bo hejmar. yekê hejmar nivîsandin tê yek binivîsînî ji bo yekê tê Yani binivîsînî ez, çend yek ez bi lazim e? tîpê binivîsim sê tîp lazim in. Wek Erê. herf ez bêjim. Erê, ji Û min bi re ji min hejmarê re jî wî yek. tenê bêjî bes e. Sê. Ji bo meriv yekê binivîsîne çend yek lazim Sê e? yek. Sê yek. Ji bi Tirkî bêjim. Bêjim. Bir yazmak için kaç tane bir lazım? Ji bo ku meriv yek binivîsîne çend yek lazim e? Yek Hewce. lazim e. Yek lazim e, ne Yek var? lazim e. Yani ji bo ev ya yek e, yek nîşan te dedim, ne var? Erê. Yek. Ji bo ku meriv e, bir sürü do binivîsîne çend do Du heb- lazim e? Du heb lazim. E, ji bo ku meriv 33 binivîsîne Sê heb. çend se? Sê hebe peki. Kaç kara bir fikre? 333 yazmak için kaç üç lazım? 330. Pardon 33 yazmak için Go 33. Ama ha bibore. Go 33. Yani 33 yazmak için kaç tane? Ama Üç got tane. qayta got 333 tamam. Çima, çima te gote? Gavkadın me gote? Sekin bejin, bejnubal, beden ji sedî şeste. Çawa pirsandin 33 xeberdan û o tiştê em dibêjin ki şêna ki hefte. Eştar dibêm 33 ji bo ku meriv binivîsîne. Çend heb sê lazim in? Tê li tilîkê min dinerî tê dibêjî sê. Rast e. Çima te guhê te ne li virê ye? Çavê Çavê min te li li virê. virê ye. Ji guhê bêtir çav deyî bêtir miqate. Ne gavkadin Nesrîn got te ji min pirsik kiribû. Wê pirsê wadek te kire me xelet bersiv kir. Ji wê çi tê? Beden çiqa rast e em karin wê fehm bikin. Mesela em bêjin tişkî din. Yine arkadaşlardan da sen, sen de içinde oldun. Yardım istiyorum. Ben üç deyince şöyle alkışlayacağız tamam mı? Eller serbest olsun. Kuralımız bu. Bir, iki, üç. Üç deyince Kürtçe sayacağım. İzleyiciler için yek, do, se, se deyince alkış yapacağız tamam mı? Sadece bunu yapıyoruz. Tamam. Hazır mısınız? Hep beraber temaşvanê ber ekranê jî bira ew ki bikin. Yek, du, do, sê. Yek, du, do, sê. Yek, du, do, sê. Yek, du, do. Yek, du, do. Tamam min nekir. İki kişi di heb jê li destê min dinêrin. Erê. Yanî win û edil destê min binêrin. Min hênakê negotibe sê ez û edil çepik dixim, winê jî li pê min çepik xin. Rast e. Win tê çi manê? Te siz çalmadınız. Dikkatimi çekti. Peki bu normal bir şey. Meviyet tişkî normal e ne normal e? Ki Esîla lê nexistiye. Esîla kesayeta wî ji çav bêtir li ser guh e. Yani Ji ber ku karê wê jî görsellikten wisa ziyade ye. işitsel bir kişiliğiniz var. Mamoste di vê navberê de du deqê me man em dawî bikin. Tamam. Baştir e. Di di kesîtiya wî de ji çav bêtir guh e. Ê ji xwe hunermend e jî û dibêje jî. Yanî deng û o guhê wî Guhê bi hev re. di dehî li pêş e. Û li gora wî jî ji xwe bûye hunermend. Ama êk lê xistin dehî pêşî çavê wan li pêş e, görsel in. Siz işitsel, siz görsel bir kişiliğe sahipsiniz. Min jî lê neda, ya min jî demek wisa ye. Erê, wade ke got se êk çavê wan li pêşê li çepik xistin, êk guhê wan li pêşê li çepik nexistin. Yanî meriv kare bûya wî jî fehm Yanî bike. ew ferq derdikeve em bêjin. A a sêya ev ya jî bi tenê tu çêke. Tamam. Di Wextê me wextê me neman bilez di bike. destkî de di destkî de çend pêçe heye? Pênc. Di vî desta çend pênçe heye? Çar. Ez ben dört Tamam. parmaklı mıyım? Na. Pênc. Ji ber ku te Ew wisa jî kir pênc e. helbet He, tamam. Binere dîsa tu ketiye. Binere min gote di vî desta de çend pêçî hene. Tamam. Min negote çar heban nîşan te didim, çend heban nîşan te didim. Rast e. A doya. Di destkî de çend hebe bûn? Pênc. Di doya de çend hene? Deh. Dîsa dipirsim. Yekî de çend heye? Pênc. Doya de çend heye? Deh. Dîsa dipirsim ama a dawî, erî Ama dawî. mamoste. Di destkî de çend hebe? Pênc. A di heba de çend hebe? Pênc pênc. Em bê nizanim. Deh Dîsa. heb normal de. Yekî de çend e? Pênc. Doya de çend e? Deh. Deha de çend e? Deh de sed. Deh desta de çend heb pêçî hene? On elde kaç parmak var? Arkadaşlar cevap alabilir miyim? 25. Pênc. Pênc mamoste. Hayır, Pêncî. 50. Tamam. Pêncî. Niye? Çünkü beden dili, e, ser zimanê e, bedenê Mamoste niha min ve ez em ê dibêm biqedîne. zimanê min dibêje biqedîne. Evet, biqedîne. Di ser wî zimanî de min bi mejiyê te vê neqlê, bi Erê, bedena xwe, hı hı. min bi te xeta da kirin. Müzik? Min nexweste ki te a rast bêjî, min mejiyê te xapande. Rast e. Nek te nizam bû. Tamam ez gelek spas dikim de Spas xweş. wext nema lewra bi rastî jî êdî em gelek axivîn. Abdurrahman Yel qoçê jiyanê em gelek spas dikim te gelek agahiyên hêja dan. Ez wek ekîp spas dikim şoba sibe em bi hev re ne ji ber wê yek bi yek navê we nabijim de min nema ji ber wê. Belê temaşebarê me hêja sibe heman saetê de bi mêvanên cuda re li ser mijareke cuda em ê biaxivin. Hûn jî li ber ekranên xwe bin roja we xweş bimêne dawiya wê heftê xweş derbas be. Rinde Leyla Leyla Tu bedevê tu nazikê Leyla Leyla Hêza Kurda çiqas rinde Leyla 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 evare Dilê min zare zare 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 Leyla Leyla buhare Dilê min zare zare. Tu bedevê tu nazikê Leyla Leyla Keça Kurdan çiqas rinde Leyla Leyla Tu bedevê tu nazikê Leyla Leyla Keça Kurdan çiqas rinde.